Belê. Tam çixarakê jî vexwin. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş xort û birayên hêjayî baş. Xwedê û Tawisî Melek we nekê ti rê ne başî şaş. Her û her hûn bimînin baş. Ev jî dua min e ji bo nawa. Xelat Omer ser çava birawo. Xwedê min û we tev de bistirîne û her însanekî baş. Yanî pêşiya ji xwe re xwazim ha. Min û we. Min negotiye pêşî we û pişter min, min û we. Erê birano. Serçavê Matî Leon, Civanî, Selam, serçava hatin. Îsmaîl bi xêrê Xwedê. Mihemed Yûsif, Mihemed Yûsif serçava. Birakê Şêrdil serçava. Te dît diak me Êzîdî hebû tim û daîm dibêjin ebê Xwedê bidê 72 miletî piştir bidê me. Yan jî em jî teva. Na birayê min. Xwedê pêşî bidê me û piştir bidê xelkê. Dawa nedawa ne problema wî ye biranê. Birayê min çavê we maç kin. Seîd li Êzîdî exbarî mitil ma bitşûf. Serçava birakê Resûl. Laya pêmê Mejdel tu çawa yî? Eyşê we halê we parve bikin, hebikî parve bikin tam zêde bibin, tam xweş bibin û geş bibin birano. Wekê mitirb û ê axê û çiqasî xweş bikin ez ê wilo ji we re xweş bikim. Seîdê mala xwarkê tu bi xêr hatî rehê min çawa nî kezeb. Hûn tev de bi xêr hatin. Ê kuro niha te danî kîf halek û kîf ixbarek. Bira û ma te çend cara devî kîf ixbarek. Ser çavê me hatin û tev de hatin. Base la buriyat ser çava biran wê gom navî nexwendî vê çavê wan maç kim. Kêfa min gelkî şa baş a re dayê zanî. Got ez hozan bû mal daweta bawer bike ji Xwedê vê 5 ora û 10 ora tînin ji hozan kîreyan ji mitirbê dawetê re din wan û 10 şabaşa min nagot. 5 oro tê bîne û şabaş jê te zê bidim. Kawa Hesen Mesa Nur. Çavê te maç kim birakê İsmail. Birakê Ferhad tu bi xêr hatî. Ebu Hesen ev hemû çik mêvanê min î taliya şevê ne. Ebu Hesen tu sax kezeb. Macid Macid a bibûre Macid Mejdel erê Macid. Û çawa laya pê me. Ya Xwedê mala ava kir wê roja hatim cem laya pê xwe barim jî. Hûn hene hûn li vê dinyayê ne hûn li vê dinyayê ne hûn çikin çi nekin heram bê. Yanî seaniye me li va dera bi rastî jî xwe mirandina. Yanî ez gazinik mezin ji seaniya dikim. Seanî xwe nake tu zanê ne hene li dinyayê ne nin. Şixul û kar û emer û pê ve tiştekî serê we de nemaya. Xwedê mala we ava bike va û ne li yekî pirsin. Û ne bê dinya heya dinya nehme wedayê dûv qûna vî şixulî û vî karî tê beqê hema û mirinê nafikirin biraw. Ne wek we ya. Ha layê apê min jî hat. Xwedêda bavê Emer. Me navê kiriye. Navê Ebdurezaq ji îro pê de bûye Xwedêda biraw. Ebdurezaq rabû, Ebdurezaq mir dûrî rehê wî. Bû Xwedêda. Çavê baş kim aydîn ser çava birakê min. Ghadab el-Furat îro mijara min li ser şoreşa Rojava ya. Birayê min çixara xwe xelas kim. Me got me çixarakê me jehrkê vexwin pêşî. Hat min el exîr şûfî. Çima birawo tu çima wilo bilesî? Mesûd Sînan Erê birawo erê na tu cumhurê ferxûzatî birawo. Te valê ferxûzatî. Ti kesê ferxûzat ji bo na rîasetê nepejirand te û pejirand. Xebat çawanî xebat? Belê birayê delal, xwişkê hêja, êvara we tev de bi xêr û xweşî bê û bi geşî bê Rebbî û ez hêvî kim hûn dûrî derd û bela bin, hûn dûrî qeda bin, dûrî nexweşiyê bin, dûrî rojê giran bin, her û her rojê we û şevê we xweşî û geşî bin û reşa we şeva we bi ronahî be birayê delal. Em ê îro mijara me ser Şoreşa Rojava ye. Şoreşa Rojava ev çend salê wê derbas bûne. Gavê ku avêtîn ji bona miletê Kurd, ji bona miletê Rojava bi hezara cangorî em ê li ser helbet li ser şaşêtîna jî biştexilin, li ser kêmasîna em ê biştexilin û em ê li ser Entîsaratê wan wek bi erebî bêjin serket serketina wan yanî pêşketina wan yan jî tiştê ku bi ser xistina muxtarê Îspanya tu bi xêratî rehê bin. Em ê ser wan tişta jî biştexilin û danûstandina me ser şoreşa Rojava ya ev şoreşa me ava ku şeref û namûsa me parastî ev keç û xortê me yî delal ku xwîna xwe di ber me de rijandina hevala Emîne tu bi xêratî ev keç û xortê Kurd Ku xweşbûna welatê, xweşbûna axa, xweşbûna rûmet û şeref û kerameta welatê xwe ku xwe dane kuştin, ku şeref û namûsa her kurdekî were parastin, em dibînin gelek însanê zimandirêj, gelek însanê ji Xwedê re nelazim, hevala Siyam tu bi xêratî ku zimanê xwe dirêj dikin ser şoreşa Rojava, Qehreman Êzîdî li hemberî xwe dibînin, Qehreman Êzîdî li pêşiya wan disekine, Qehreman Êzîdî birayê min. Sîlah ji min nayê, ez ne ê sîlah im, ez ne ê şer im ku însanik bîne ser xwe gelkî baş e, gelkî baş e û gelkî xweş e ku yek rastiya xwe bijî. Lê bi kêmasî yek ku nikaribe tişkî li wê şoreşê re bike ku yek dev navêje wê şoreşê jî baş e. Yekî ku li mala xwe rûniştî be ti kar û emelê nebin û ti şixulê wî nebe, êvarê ê şixulê xwe vegerê malê û ku vegera malê Ê bixwe vexwe bikerfê jehra mirinê têr bixwe û ê xwe li wê derê dirêj bike pal bide saetkê di saeta jî raşt zê ji xew rabê aciz e ti kar û barê wî nine û ti şixulê wî neye were zimanê xwe li ser van malpera li ser şoreşa rojava dirêj bike. Em ê ser wan tişta jî biştexlin birayê min ê go bixwaze tevayî me bibê ê her tişt mesmûh e ille bêexlaqî. Însanê gorî xwe li xeta sor bidê xwe bêexlaq bike Ew însanê bersivkêş qehreman êzîdî bistînê birayê min. Heger min bersiva wî da jî min nav wecihî da ber aciz nebê, ji ber ku qehreman êzîdî cewaba her tiştî didê. Qenc û xerab. Birayê min. Nûrî Ehmed Nûrî kamîra xwestiya. Rî derbas kir. Ber birakê Nûrî Ehmed Nûrî me re derbas bê. Êvar baş belê. Êvar baş. Wey ser çavê min ser serê min birakê Nûrî tu çawa dî birayê Nûrî. Terazî bê. Nûrî pet Nûrî pet tê bîra te ji te re derketim. Tê bîra min tê bîra min erê. Piştî wê sir û jî Facebookê min ji min re girtin. Ê Xwedê xêr bike xem nake got Facebooka bê ne te xem e birawo. Ya vaj Kerem bike ji me vaj me xêr ji me re bişta. Ê Min got vaj me xêr e ne van. Birayê min mijarek me heye ma min çi jî yê sih rojî Facebooka te girtin negirtin bikev nava mijarê mijarê biştexla rihê min. Bîrin bîrin. Ma ji ku zanim. A kerem bike kerem bike biştexla birayê min. Xwedê tu nizanê mijar û ser çi ye jî tu hatî derbas bûyî. Bes tu hatî ji me re bêje, bes tu hatî tu bêje tu wela sih rojî Facebooka min girtin biraw. Aha. A Facebook rastî girtin. A birayê min. Qurbana çavê te. Hinî got tevayî me bibin ji mijarê fêm bikin. Ji zanibin biştexlin. Her yekê çend deqayê xwe biştexlin dûr dirêj nekin. Birayê Hikmet Kobanî ka bela xwe ji van tiştê vala veka. Televîzyonê Sûrî ya'lin ine dîfaat cewîye. Neydi. Tetasadda lilgharat el-Israiliye fewq Rîf Dîmeşk. Ew muşkila wan e biraw. Birakê Nûrî Ehmed Nûrî ji cem te ew bû biraw. Ji cem te hat qutkirin ne ji cem me hat qutkirin. Yekî got bixwaze me re derbas bibe, yekî got bixwaze me re biştexile. Heta însanê ziman dirêj e vê got zimanê xwe dirêj dikin jî ber ew jî bên birayê min. Kêmasî û serkeftiyê şoreşa Rojava min ser wî tiştî biştexilin. Yekî got bê wela kêmasîn hene, şaşîtîn hene, berhalo ba. Berhalo ba ne ji heq dê ê got ji heq dê werê û zimanê xwe dirêj bike ji heq dê ez ê zimanê ji qurim rakim. Ji ber ku şoreş, şoreşa her kurdkî welatparêz e. Her kurdkî qenc û bi şeref û namûs e. Her kurdkî xîretkêş e. Ez, we qehreman Êzîdî, ne me ev bes vekiriye ku yek were zimanê xwe ser şoreşê dirêj bike. Em ê bi camêrî, bi biratî em ê biştalin birayê min. Ji heqê me ya wexta ku şaşîtîn hebin me şaşîtiyê xwe bê heq de em ê bêjin ser sera û ser çava. Lê yekî werê di nava xwe de tiji bê û di nava xwe de wilo tiji jehr bê, werê jehra xwe bavêje li vê derê na birayê min. Ne bi qehreman Êzîdî re. Hevala Xecê tu bi xêr hatî. Xebera te ya birayê Faîq Heso, daniye mafî şî xelat indhum fî Rojava. Ew jî xebera te, di nerîna min de xebera te ya, lê havê got diştexilin ka ber bên, layê apê min ber bê, layê apê min Xwedêda. Birakê Xwedêda navê te li te pîroz bê. Ez îftîxarê Silav û rêz. Ez îftîxarê dikim navê Xwedêda. Te dî navê Ebdurezaq û Xwedêda yek nav e ji bo tu zanibê. Belê. Belê. A. Em hatine li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê diaxivin. Deqakê deqakê bi amûda bavê Mihemed ercu min cemî el kurd şurefa tebliğ ala sefhet qehreman êzîd qehreman el apoçî lêş ente şerîf bi rebbek ente şerîf te navê xwe kiriye amûda bavê Mihemed heger tu şerîf ba te yê navê xwe derêxista. Navê xwe rastê tê daniye tê sûretê xwe daniye serê lê qismê şerefê di serê te de nina. Qismê şerefê tu şerefê şiştî. Ji ber wilo însanê bêşeref li ser sefha min ne bi xêr hat. Derkeve biqela biqela wila ya ya ersa. Kerem ke birayê min. Ez ê pirs daşte bikim ya tê pirsa jî Kerem ke. Kerem ke birayê min. Em ê hevde bikişkişînin. A çi încazatê we hene qurbana çava tu xwe zanê ez zilamekî berzanî me. Belê. Na. Çend cazatê te zindire Rojavayê Kurdistanê te ne? Xwedê nebe êwa birayê min ez ez. Caz hat em ê xwe ez ê xwe û te têxin ji bo xatirê kesî dî aciz nebê ne. Belê belê birayê min. Ez icazata dixwazim xwe tika te ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistanê te çi ji me re pêşkêş kiriye qurbana çavê te be. Birayê min zimanê te hat pêşkêşkirin, muesesetê te hatin pêşkêşkirin, îdarê te hatin pêşkêşkirin, ala te hatiye pêşkêşkirin, sirûda te a Iraqî hatiye pêşkêşkirin. Yanî me ev qat tişt ne încazat in. Berê newêrîbû te newêrîbû li ber şirtakî qûnqetayî te newêrîbû tu bê ez kurd im. Niha tu çûyî hemû muesesat û îdarat û hemû deverê ew î di destê kurda de ne. Dawa çi dike birayê min? Ma ji vê xweştir û baştir nav û dengê te li dinyayê hat belakirin, navê şoreşa Rojava serê insana ma sekinî birayê min ji mêrxasî û qehremaniyayê ma ne incazat in. Û incazat incazat hê jî berdewam dikin birayê min. Yanî hê xelas nebûn hê jî mane. Te li ser erdê çi dayî Kurdan? Li ser erdê birayê min azadiya Kurda me daye daye her Kurdikî û her însankî ku bi me re di wa re dieyşê azadiya wî jî dane destî. Ne yanî ne azadiya Kurdikî tenê yan ya miletê Kurd tenê. Însanê ku di bin seha wê alê de kar dike û di bin seha wê alê de xwe diparêze birayê min azadiya wî daye. Ma ji azadiyê bihatir heye birayê min? Tu dibêjî me zimanê kurdî ji wir daxistiye ser erdê. Belê. Dibistanê zimanê kurdî birayê min. Me daxistiye wek fermî me daxistiye zimanê kurdî kurd pê biaxivin. Ji xeynî wê bi navê kurdî te çi daxistiye? Ê? Ji xeynî zimanê kurdî te bi navê kurdî çi daxistiye? Birayê me ala kurdî daxistina, pasaporta kurdî daxistina, hewiya kurdî daxistina. Abi. Yani tu dawa çikê, tu dawa çikê la ya pê me qurbana çavê te. Eqlîmê Kurdistanê sih sal eqlîma pasaportek Iraqê berîka wan de. Tu dawa çî dikî? Ka ber serê wan vala be hemû tiştê çêbe. Qurbana çavê te gav bi gavî. Ma beriya 15 sala halo bû. Na beriya 15 sal na em ser şoreşê diaxivin Erê birayê min, erê birayê min. Em naxwazin te têxim tengaviya de. Na na tu min naxê tengaviya destê te ji te re berdaye birayê min. Qehreman Êzîdî li vê derê ye rihê min yanî. Hevalê Lay apê min. Ez sexî te nakim ma na hinekî bide Na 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 rihê min na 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 sexî min bike û min layê apê ev in û dîsa me layê apê ev di bimînin. Ya ehlen we sahlen tiştê dilê te de bêje kezeb. Wek navê Kurdî we çi daye yanî Ya niha navê Kurdî yanî wek çi navê Kurdî yanî çima em nabêjin Rojavayê Kurdistan yanî tu bê wek navê Kurdî. Na ne Rojavayê Kurdî. Yanî çi? Bêje el îdara zatiye Kurdî ye, el hukm zatî Kurdî. İdara zatiye birayê İdara zatiye ne til xwekî. Binav. Ne til ne til xwekî qurbana çavê te. Divê alem te qebûl bikî. Ma niha em tevde nabêjin Rojavaya, Rojavayê Kurdistanê. Ti kes ji me nema bê Sûrî. Rast e ne rast e? Lê wexta ku Amerîka û Rûsya û dewletê dinyayê û alemê hê ew ê îtirafê bi te nekin, ew ê bi te nekin, dikare li hemberî dinya alemê aciz nekin, ez qehreman aciz nakim yani. Na birayê min na na çênabê ti kes başî. Na na nake. Ew tefkîra we de ez ê wek warê dî te re. Na na qurbana çavê te. Layê apê min e, ev kuramê min e ê ku yek gotina şa jê re bêje, qondere tê şixulandin. Birayê min zêvî kim ti kes yek mêvanê min heta yek were xebera jî ji min re bide zêvî kim ti kes xwe nabêje nabê. Ew ez ê bersiva wan bidim. Na Kerem ke birayê min. Em ê bêjin îdare ti navê Kurdî wek fermî tê tune ye. Yani wek çi tu bê, wek çi tu bê. Navê Kurdî mesela na em Kurd, em Kurd in ma bêjin nebêjin em Kurd in ne? Em nikarin xwe bikin Erê. Ereb. Ma Belê. yani Ereb siba li hevdû rûnên wê bêjin em dawa qewmiya xwe dikin, em dawa zimanê xwe dikin, em dawa nasnama xwe dikin. Ê Kurd Erê. proja îdara zatî de li cem te çi heye? Birayê min ew jî dawa mafê xwe kin û ew jî dawa heqê xwe kin û ew jî dawa hikmê xwe dikin. Birayê min ew jî dawa leşkerê xwe dikin. Xwazin hebin di wî welatî de bi navê Kurd hebin. Ev e projeya wan. Ya projeya wan e tam proje dikarê herê ji mamosta Aldar Xelîl û siyasetmedarê wan bipirsê. Birayê min o qurbana çavê te min hatiye yanî ne siyasetmedarê Rojava me bi navê wan biştexlim camê re. Heyra tu şaş î. Ya min abî te babetek mezin vekiriye. Ew babeta. Na na na. Îcabiyat îcabiyat û kêmasiyê şoreşê ez hatime vekim. Min negotiya min negotiya. Te çi sazî ava kirin? Çi saziyê însanî yanî? Dev ji ê Kurdî berde. Saziyê însanî civakî bo xatirê civaka miletê Sûrî di hundirê Rojavayê Kurdistanê. Rihê min bavê Emer qurbana çavê te tu ji min çêtir vaqa tişta zanê û te hatî tiştê vala ji min pirsê. Niha yekî du bûa yekî du bûa min ê bigota bi Xwedê camêr nizanê û rast e bêje te hatî ew pirsê ku tu ji xwe dikê te hatî tu ji min bikê. Kedîf kî ye vê ku xebera dê? Ez yek Aram Amûdê li re ez yekî muakiz dixwazim ku te re derkevê. Şokan ez. Êdî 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 ka ez vî gewadî jî bavêjim. Yewel Mesûd û ev tu bê yewel ez ê ez ê ez ê Rebbê te di serê te derê xe. Birûne tu kes nehatiye ser sefheyê te bêexlaqî nekirine Mesûd û rûne ji xwe re bi edeb be. Bi edeb be yewel. Birayê min ne ne tu jî biştale kerem bike rihê min. Lê tiştê ku ez naxwazim tu tiştna li ser min mehsûb bikî ew tiştê ku mîsal ne ji heqê min e li ser biştexlim. Ji ber ku ew însanê ku li wê derê dimeşînin ew însan biryarê didin ne qehreman Êzîdî bire min qehreman Êzîdî vatina. Ji heqê te ji dibe. Keza ji heqê min e ji heqê min e wexta niha ku însan kurê mîsal ez dinya û alem zanê ez mudafi'ê îdara zatî me qurbana çavê te. Yek werê niha mîsal tişkî bêjê ew bikê lê tu ji min çêtir va qa tişta zanê û tatî van pirsa ji min dikê rihê min. De baş e xêr ez ê godar. Biştexle biştexle keze biştexle nakê din deqê di sê deqê. Ez ê godar bera hingî deqê. Tu li me guhdar bike ji ber ku ez û te erê baş e rihê baş e. Çavê te maç kim keze. Ne devê mil te gerê û ne devê te li min gerê keze ji ber wilo. Êvar baş birakê delal. Êvar baş hê dest ceyranê vekim qisûrê efû ka. Deka ceyranê veke birawo pêxa. Ayla min çavê te xwaro wan qoratê simbêla. Ya go simbêlê te bînim dilê min dilê min çarkopa lê didî. Ha gelekî spas. Tu xêr hatî. Mihvanê te û Wey ser çavê min. Ez dixwazim ku yek helbestê Ji bo bîranîna Helebça bixwînim eger got iznê bidê. Na birayê min na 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 ji bo na Helebça ez iznê nadim dilê xwe negira ji ber ku bi dehan Helebçayî hatin di Rojava de xwe peqandin birayê min. Bi dehan Helebçiya keçikê me li Şingaliya di malê xwe de tecawiz kirin. Îro mijarê naxwazim ne ser Helebça biştalim û ne serê min bi Helebça tê şêrhê bin. Miletê Helebça îtirafê bi Helebça nakê. Helebçayî ji bo na Helebça xwe dernakevin. Ew li ser xwe nagirîn ez û te. Got em şev û roj serê xwe ji bona wan dişkênin û erdê didin rihê min, em ê ji bona çi serê xwe bi vanê boş re derbas di wextê xwe bar re derbas kin. Ê ew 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 mala şivanê got serê wî pêşmergî jê kirî ji Helebça bû. Ez ê halo ji te re bidime ew kirin qisûrê efû ka. Yanî bi tevahî ne gol ser wêna tenê ya em bêjin lê ji bo yanî kurdewariya helbesta. Helbesta xwe bêje. Kerem ke helbesta xwe bêje bira bibêje dîsa bêje rehet bêje. Ev bû çend sal û zeman em di halê xwe de man. Ji me kuştin bi sedhezaran. Belê. Em jehr dan li me kirin ferman. Her bijî. Birano bila Xwedê nehêlê li cem zaliman. Belê. Enfal bû. Bêje rehim bêje. Ez ê bêjim yek deq. Kawa Kawa ji min re kamêre bişîne Kawa. Birayê Kawa Hesen. Enfal bû Helebça kimyabarandin li ser Kurdan. Zarokê me li mana bin himêza bavan. Dunya ker û kor bû weka xwelîseran. Kurdan berê xwe dan Zagrosan weka hercaran. Çiyayê Kelhûran singa xwe vekir weke carî ji caran. Zarok û ziçê Kurdan got em ê hilênin heyfa bav û kalan. Em ê weke egîd û mêrxasan serî netewênin weke med û mîtanan. Weke Rustemê Zal, weke Kawa û Hesinkaran. Ez ê bergirî bikim ji bona jar û bêkesan. Ji bona kurmancan, zaza û loran, feylî û bextiyaran. Ji bona soran û hewremanan ji bona xweşî bikeve nav deşt û zozanan. Her bijî. Ez ê herme ber ava botan. Deng bidim êl û eşîrê kurdan da em çêkin Kurdistan. Ey hey ya xwar maya bêxwedî xerzan. Serhed û çiyayê Kurmênc û kelha Heyaman. Ev kelha Hêt Muteyb li li serê çayê Bagokê ye, eger got zanibê. Belê belê. Dîsa ez xemgîn im weke carî ji caran lê me berda riya bav û kalan. Belê. Em bûne êsîrê partî û hizbê nezan. Erê. Xwe kirina Bêje birayê min. îdeolojî û mêjiyê nezanan. Xira kirin ziman û çand û dîlan. Nehiştin em rehmetê bênin li ber tirba bav û kalan. Belê. Nehiştin em rûndika birijênin weke egîd û mêrxasan. Lê yekî çê nebû mixabin em îro nivîsand. Belê. Feqe Xêredîn Dermemikî. Bera ji bo Birayê min heme gel gelek jê bêjin a biviya Sebrî Botanî ya. Ye? Rast a. A biya Sebrî Êne wilo xortî necise me ra hene vêce carna yekî ADS kirî. A bi ev ewa Sebrî Botanî ya diziya dibêje ji me ra. Na birayê min. Ya ma ne camêr diştexilê. Camêr şehrikê bêjê û tişna dinivîsin bi rastî jî ku serêkî bisekinê. Min nexwest ez te bisekînim ez erza wan bişkênim zanê. Rihê min. Erê kerem ka. Ev te çêkirî, ev te çêkirî. Îro çêkir a. Ez ê şîret kel te bikim kezeba min û wexta te helbest çêkirin gotina bav û kalan yan jî zagrosan yan van tiştê wilo bihil got di dawiya wê de hemû çik wilo xeberik wilo tam sekinî bê ne wilo xeberik ew bê xweş e ewa te xweş e lê bi mîsal wexta got tu bêjî Ez im xortekî ji xortê Kurdistan, ez im şervanê Kurdistan. Wilo ti taliya wê de wilo bisekinê ne wilo bav û kalan yan kurdan yan nizanim çi wilo hebikî qedr û qîmetê şerê wilo hebikî kêm dibê zanê. Wilo edebî edebî edebiyatê wê Go carê qewîntir bike, bêhil go gotinê wê girantir bibe. Rast rast. Ê de baş e şebata Baş e. Baş boy gotin. Çavê te maç kim. Saeta te şebata te saeta te jî xweş. Ser çavê min rihê min. Ser çavê min. Ser çavê oxir bê. Oxir bê rihê min oxir bê. Xwedê bi te re bê. Ya û çi mesxara nezanî. Bawer bike û nehêlin ku insanek ya ma we hezar tişt nivîsan eyb e ji we re lo. Birakê min êvara te bixêr kezem. Nav xêrê de bi çax û demê te û hemû mêvanê te xweş bin. Ser serê min ser çavê min kezeba min û rab xweşik rûna û xwe pal nede wek Bedrê Qartimînî lo. Ez bes ez rûniştî ma ke qehre me. Erê erê te xwe pal daya ma tê be qey tu li tu li oda mala hac wî. La estağfurullah. Birayê Seyfedîn kerem ke rihê min mêvanê me jî hene tu jî bêje mijara me li ser serketina Rojava û şaşîtiyê ku tê de çêdibin. Tu cem xwe tu şaşîtîna dibînê yan tu tiştnî baş dibînê tu tiştnî çawa dibînê kerem ke. Belê keremdar bi rastî ê min şexsen min berê jî ez bawer kim bernama te digot hêviyê hemû perçê Kurdistanê min di Rojava didîtin. Derfet û îmkanê ku ketin destê Rojava piştî şerê DAIŞ'ê û koalîsyona navnetewî û hêzên navnetewî û teybetî serkêşiya Emerîka de Ku ew derfetê zêrîn ketin destê gelê Rojava, bi rastî ji bona gelê Kurd ê hemû beşê di cihê kêfxweşiyê û hêviyê bû. Bi rastî em xwazin. Yanî tu tu bê ew derfet ji destê wan çûn, tu bê ê dilxweşiyê û hêviyê bûn. Xwişka Robîn, dema hat bixwaze beş me re bişînê, heyra kamî rê bişînin. Ez rica ji we kim nebe wela filan kes derbas ke û bêvan kes derbas ke. Ê go bixwaze ber kamî re bişînê û kamî re bi dorê ye, dora kujanî bê ez ê wî derbas kim. Ez nikarim welekî saetkê li ser sekiniye û ê di nû hatiye ez wî derbas kim. Her yekê kamî rê bişînin birayê min. Belê kerem ke birayê min Belê kerem dar bê. Lê belê li gorî nerîna min, fikrê min mixabin Kurdê Rojava û niha desthilatdariya ku Rojava pêş dibê û hinek muxalefetê wê di navbeyna siyaseta rêbaza Berzanî û îdeolojiya pkk de fetisiya li gora fikrê min. Li gora fikrê min. Li gorî nerîna min divabû gelê Rojava, şoreşa Rojava xwe hinekî ji her doka dûr bike û serbixwe ji bo re destkeftiyê xwe xwe li ser linga bihêlê. Çaxê ku em vê yekê dibêjin, ne ji bona ku em heqaretê li cihîna bikin, rêbazikê bikin ya îdeolojiya pkk bikin. Li gora fikrê min rêvebiriya li gora fikrê min rêvebiriya Rojava id warê îdeolojîk da şaşîtiyê mezin kirin û li pey xeta Îmralî diçûn. Ez ez xeta Îmralî ku îro tê meşandin ji hemû beşê Kurdistanê ez xeter bînim. Ez ne ji bo berjewendiyê Kurda dibînim. Çunku di parêznama Abdullah Ocalan de û daxuyaniyê wî de hemû tiştê wî ji bo xizmeta dagirkerê Kurdistan a. Wek çi bira, wek çi? Ka ji min re bêje, wek çi? Mesela, mesela çaxê, çaxê ku mesaja dawî piştî Efrînê. Mesaja dawî ji bo Rojava goşand, gotin hesasiyetê dewleta Sûrî bera rêvebiriya Rojava di ber çavan re derbas kê. Hesasiyetê rê, hesasiyetê dewleta Sûrî çi na? Perçe, dewleta Sûrî perçe nekin. Dewleta Sûrî, rejîma Sûrî haciz nekin. Xwe û wan re yekîtiya xwe çêkin. Yanî ev di vê derê de, ev di vê derê de kî ev malûmat daye te birayê Seyfedîn? Ev resmî ye, tiştê resmî axaftina Abdullah Bira te erê te te kudê de dîtiye, te kudê de dît bira ev şte xalî. Ev tişt ji hemû medya de hemû Yani medya de me ev ez jî li medya jî agahdar bim lê me ev tişt di medya de ne hez kiriye qurbana çavê te nehat te medya ne de hez kiribê ew medyayê ku dijî PKK PKK az bê rihê me rihê me rihê me Daxuyanî te di ku derê te di ronahî tê vî de dît, te çira tê vî de dît, te di ku derê dît heta got hatî van tişteqaliya bêjê û ya di dua jî qurbana çavê te. Niha tu dê ti rêbazê û û felsefê deynê ber me Apoçiya û Barzaniya te deynê ber hev. Heta niha bi qasî misqalî zir Berzaniya te alîkarî bi Rojava re nekir û nehat Rojava û Rojava neparastin birayê min. Û Berzanî berî got. Bila na pêşmerge hatin Ya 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 xwezî ew jî nehatine. Xwezî ew jî nehatine te ev nebûwa qencî nebûwa qencî û nekirina stûyê me bi hezara keç û xortê me delalên bisekina. Te ya xwe got ez jî ya xwe bêjim. Gerîla jî çûn Arîwan li Şingalê, gerîla jî çûn Arîwan li Kerkûkê, gerîla jî arî çûn Arîwan Tozxurmato. Baş e, çima viqa tişt nayên gotin? Çima çend pêşmergê xwe şandin? Bi deayê derwêşa bi dehfê gamêşa hatin û neman jî xweşik û vegerihan dîse çûn. Qurbana çebe çima hûn tim û daîm vêkin qencî û din bar deynin ser milê yekî? Ya didoa, ya didoa, ya didoa heger şervanê pkk nehatina Rojava, Niha şeref û namûsa Rojava Xwedê zane li Somaliya bê me li Sûdanê wan bihata firotin. Niha kekê Qehreman çaxê ku ez vê yekê dibêjim ez ne pêşmerge diparêzim û ez mineta tu Ê ne wexta got were ştegalîna bêje di betlê zikê xwe tu bêje yan te ji hinka hez kiriye nexweşke birayê Seyfedîn divê yek bê ojdaniya heşe dûrî te nekî. Te fêm kir. Te ji hinka te ji hinka hez kiriye ev hatiye guhê te û tê were vê ştegalî yanî li ser na Ez ê tişkî ji te bêjim na. Eger ji xwe re bikeva êmnatiyê û lêkolînê bika, eger Abdullah Öcalan negotibê hesasiyetê Tirkiyê hesasiyetê dewleta Sûrî di ber çavar derbas kin û bera Kurd. Hesasiyetê dewleta Sûrî çi ye? Baş e. Hesasiyetê dewleta Sûrî çênabe Kurd bibin xwedî tiştek. Divê Kurd di bin emrê me de bin. Divê di bin ala me de bin. Divê dîsa Cumhuriyel Erebiye Sûriya vegerê seriya berê. Baş e evqa şehîd û evqa cangorî û birîndarê go ketina di wê derê de. Yanî meqûl e ku yek werê qebûl bike bêje bê ev wêqa tişta di avê de birda û bike bin xizmeta Cumhuriyel Erebiye Sûriye û dîsa here bin ala Sûrî tehiyê bide birayê min yanî. Îşte em jî vê bêjin, em jî vê dibêjin, em bên. Yanî ne meqûl e yanî tu birayê min bela xwe ji serok jî veke. Heşayê serok got tu zarokî bipirsê zarok vî tiştî qebûl nakî û bawer nakî. Birayê Seyfedîn yanî tu ne însankî nezanî tu çilo vî tiştî Te hatî vî tiştî li ser rûpela qehreman Êzîdî bêje û tu bê wele serok halo gotiye. Binêre, te got em kêmasî û başiyê Rojava çi ne em wê nîqaş bikin ji ber vê yekê ez tevlî bernama te bûm. Erê. Helbet ez carekî dibêjim û hê jî bi hêvî me ku Rojava bi ser keve ji hemû beşê Kurdistanê bêtir çiqa kêmasiyê wê hebin jî, kêmasiyê çûk hebin jî di ber çavan derbas kin. Lê ez dubare dikim eger rêvebiriya Rojava hinekî serbixwe tev negerhê û îro em bêjin hevkariyekî wan bi Hemerîka û bi koalîsyona navnetewî heye. Lê heta niha jî daxuyaniya Hemerîka de ew hevkariya wan li dijî DAIŞ'ê di warê leşkerî de ya siyasetê de tu hevkarî nakin. Amerîka bi îsrar vê ya dibêjî. Dibê em bi leşkerî tev digerihin. Em siyasî. Tu zanê, tu zanê, tu zanê ku niha gelek polîtîkayê dinyayê û cîhanê tev de gotiye ev tiştê Rojava çêbûye tişkî ecêb e. Yanî tişkî ecêb e dora te gur in. Baş î, miletkî kêm û hawîr dorê wî agir e û her gurik tê xwaze perçekê ji wî ji wî perçî bixwê û û da qurtî dê birayê min. Ji alîkî ve dewleta Tirk e, ji alîkî ve îtîlaf e. Ji aliyê di ve DAIŞ e. Ji aliyê dî ve misilmanê dinyayê tev der ser serê wan bûne kom. Ji aliyê di ve Amerîka û Rûsya xwazin siyaseta xwe li ser ya li ser wan bimeşîn wan bidin şixuladin û hê jî maye û hê jî mînê û êgo DAIŞ ji kênandî ew bûn û êgo niha di nava Sûrî de ji hemiçka bi qewettir. Ji hemiçka bihêztir ew in. Yanî rast ev însanê ku niha vê şoreşê pêk ve bînin, siyaseta wan wek ya Seyfedîn Onal nina ku zanibin karê xwe bikin birayê min. Niha em em wiya nabêjin, em nabê em weke wan Yarê yanî mîsal birayê min bena em ê bêjin, em ê bêjin qurbana çavê te. Yanî tiştin hena, tiştin hena ew însanê ku li ser wê axê wî karî dikin, te dîtin ev însanê ne li malkê nizanê bi hewalkê. Yanî însanê ku di emrê xwe bi sala, bi dehê sala di siyasetê de derbas kirin û bi dehê sala di şer de derbas kirin e, yanî ne wek fikra min û te ne birayê min. Niha belê kekê qehreman, niha me divî bû mesela te di gava di digot te got ala Kurdistan hilda. Me divî bû ala Kurdistan çi ya? Îro ala Kurdistan ya resmî, îro ala ku li başûrê Kurdistanê tê hildan ew al ne ala rêbaza Berzaniya û ne ala Başûrê Kurdi ew ala serhildana Axriya, ala Qazî Mihemeda, ala hemû pir. Qurbana çavê te niha çima ûn li ser wê alê tenê sekinin çi şoreşa kurdî rabûye ji xwe re alik ava kiriye ev alik ji alê şoreşa kurdî ez dibînim alik xweşik e û alik pîroz e kengî ez û tu û ê dê û ê dê û ê dê em li hevdu rûniştin me hemiçka wan qebûl kir ser ser û ser çava. Çima hûn tên wê alê ferz dikin? Baş ez ê tişkî di ez ê tişkî di ez ê tişkî di ez ê tişkî ez ê tişkî di ji te bêjim tişkî di tişkî di na na bêl bêl ziya xwe xelas kim tu pişt re bêje birayê min. Ew al xwediyê wê alê got niha al kirine destê xwe kirine milkê xwe ji xwe re. Çima ala Tirka qebûl dike? Ne milkê tu kesî. Çima ala Tirka qebûl dike û çima ala YPG qebûl nake birayê min? Ala nego ala ala YPG ala partiya sembol û alê partiya cuda na. Ala KDP jî cuda ya, ya PKK jî cuda ya, ya Yekîtî Niştiman jî cuda ya hemû hêzê Kurd e cuda. Lê belê ala Kurdistanê Go ala Kurdistanê, em dizanin go ala Kurda go roj tê tine bê, roj simbola Kurda ya, roj qubletê Kurda ya. Qubletê Kurda. Saet xweş. Ya bo me al ke çêkin em ê hemiçkî spî bikin û em ê roj ke ji bona xatirê çavê te nêvî de Ne, ne ji bona xatirê min, ne ji bona xatirê. Ne birayê min. Ne ji bona xatirê. Birayê min qurbana çavê te, qurbana çavê te, rihê min, rihê min. Di bin wê alê de niha ji xwe xweşikbûna wê alê tiştê dibînim roj e. Zêdetir di wê alê de yanî wek ya Îtalyayê dikarê bê ya Îtalyayê dikarê bê Ya PKK ya PKK jî ya Efrîqa ye. Ya PKK jî ya Efrîqa. Te fêm kir. Birayê min ya PKK jî ya Efrîqya ye. Werin ka ku qebûl bikin em ê birayê min waqa rengara kin, em ij rojê kin, em qewmê rojê ne, miletê rojê ne, me rojê di nêvî dideyn û beriya me spî be û serê te sax Başûrê Kurdistanê qebûl bikî. Ala Kurda, ala hemû serhildanê Kurda, ez ter bêjim ehla serhildana Axriyê ya Agirî ya Îsa Nûrî Paşa, serhildana Qazî. Ya serhildankê, ya serhildankê ya. Ev hemû ya Xoybûnê, ev hemû ev al di serhildanê Kurdî de ev al hişbirraştina. Mijara me ne al a, em ne ser alê tenê dibêjin. Em dibêjin îro Ey Reqîb, Ala Kurdistan ya jî kê em bêjin Serxwebûna Kurdistan, eger ku hemû hêz û partiyê Kurda ji vêr hurmetê bigirin, em jî mê ji wan re hurmetê bigirin. Eger eger bêjin em Kurdistanekî serbixwe dixwazin, em Ala Kurdistan weke ala xwe dibînin, em her çar em dewletekî ji bo her çar perçeyê Kurdistan dewletekî serbixwe û azad Ya bo ez ê pirsik de ez ê pirsik dişte bikim. Eqlîmê Kurdistanê ne eqlîm e. Û ne ala Kurdistanê li her deverê daniye. Deqakê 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 qedr û qîmetê ez te re qedr û qîmetê wê alê bêjim bê me li eqlîmê Kurdistanê çiqa qedr û qîmet dinê. Wexta Çawîş Oxlu çê çima wê alê radikin? Çima wê alê ser serê wê de nesekiniye? Ala resmî ya. Yerê çima çima diveşêrin? Kî diveşêrê? Wexta wezîr wexta wezîr kî tirça tirka çê wê derê. Wala wala venaş wala venaşêrin nîvê Enqera da wê alê dalqînin. Qurbana çavê te nîvê Enqera da dalqînin ê fermana heft ferbana serê wa rakin. Suret kî suret kî Birayê wala te dît ez nizanim belkî te dît bê te dixewt te. Û ya di duwe em em na na min ji xewnê dîtiye ez rojevê ez rojevê dişopînim kekê qehreman. Ya di duwa kêmasiyê şoreşa Rojava ku me naxwazî bû zêde kêmasî bên em bêjin mînaka herî ku zêde em Kurd dêşandin dagirkirina dewleta Tirkî ku ji bo Efrînê bû. Di wir de rêveberiya Rojava li gorî fikrê min pir xetê mezin kirin. Çi kirin? Sîmbol û alê pkk zêde dan pêş. Li wir hêcet ji dewleta Tirk ir derxistin. Wekan bêjin wekan bêjin heykelê Abdullah Öcalan ti nîvê Efrînê deynê dewleta Tirkî hêz û qeweta wê heye, mitefikê NATO ya, di hiqûqa navnetewî de heta nizanim çend Ya birayê min, birayê min, dewleta Tirk a bê Kurdistan li Efrîqya çê bes qebûl nakim. Çi qebûl nakê? Wê roja hebû xerîta xerîta. Xerîta Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, xerîta Kurdistanê û sûretê Papst. Li ser taba ewkê danî. Birayê min fermana heft ferman gotin wan û nê îhtîzara xwe bikin, lêborîna xwe bixwazin û nê vê xerîte rakin jî. Rakirin jî û lêborîna xwe jî xwestin. Baş e, ma sûretê serok li ser bû. Kekê qehreman, eger îro hemberikî te hebe, dijminikî te hebe, dijminikî te hebe, deqakê, deqakê, deqakê. Serê min, na, na iştexaliya te, iştexaliya te birayê min, birayê min qurbana çavê te. Heger Problemek te bi îdeolojiya PKK re hebe ev tiştek e û heger yek werê heqîqetkê û rastiyekê bêje tiştek ye. Bi rastî di hêla fikir de problema me binêre hurmeta me hurmet hurmeta min Saet xweş. Deqakê deqakê piştî te pirsê zê bêjim. Hurmeta min hurmeta min şoreş şoreşgerê serê çiya re heye. Ez hurmetê heta dawî ji wan digirim. Hurmeta min ji hemû şehîdê Kurdistanê re heye. Şehîdê Rojava, şehîdê Bakurê Kurdistanê, yê Başûr hemû heye. Ma fêm kir wer ser meselê mêvanê min Lê belê, lê belê problema min bi nerînê Abdullah Öcalan hebe. Ez nerînê Abdullah. Ew mişkila te, ew mişkila te ye birayê min. Nerîna Abdullah Öcalan ev bi hezara alemê daye dû, bi milyona alemê daye dû wê nerînê. Ev qaşaş in bes birakê Seyfedîn tenê rast e? Mana wê tu li wê derê tu şaş î birayê min. Yanî ez şaş jî bim, nerîna min îdeolojiya Abdullah Öcalan ji bo Kurda tehlîkakê mezin a. Yew mişkila te ye birayê min, ew nerîna te ye, çavê te maç dikim birayê Seyfedîn. Mêvanê min gel kir birayê min. Belê, carekî di Gotina xwe talî bêje. Gotina xwe talî bêje, bêje, bêje xilas ke. Piştî vaqa rexneyê ku ez dikim, piştî ew dikim dîsa hêviya min Rojavayê Kurdistanê ye. Ez hêvî dikim Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû beşê Kurdistanê bibe nimûne û azad bibin û siyasetekî serbixwe ava bikin. Ne girêdayê Kurdê Bakur bin, ne girêdayê Kurdê Başûr bin, ser linga xwe bihêlin, xwe serbixwe bikin û ji bona me bibin alîkar, ji bona hemû beşê Kurdistanê bibin alîkar û resmiyetê de nav navnetewî de bêne qebûlkirin û li wê derê destkeftîkî Kurda destkeve. Zanê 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 mesela te te yanî hêviya te wek çi ya? Hêviya te wek 50 milyon Kurdê bi nav misilman dawê li milyonik Êzîdî kin ev ê Kurdistanê ji me re ava bikin. Tu ji Kurdistana Bakurî û 25 sih milyon li wê dine hêviya we ye ku em 5 milyon li bi Rojavayê Kurdistanê bên Kurdistan ki ji we re ava bikin ûn jî xwe bilebtînin birayê min. Ûn jî xwe bilebtînin ûn jî ji xwe re tişkî ava bikin te em destê hevdu bigirin qurbana çavê te. Keko îdeolojiya Abdullah Öcalan mala Bakur xera kir. Nahêlê newlo. Erê. Abdullah Öcalan Abdullah Öcalan Kurdê Bakur xelas kirin. Camêr soz dabû dewlet camêr soz dabû dewleta Tirka. Gozê wan xelas kir. Saeta wî xweş şev baş bravo şev baş. Hey xwe hebin wê we jî weka me xelas kir. Erê bravo erê ber ba xelas bike. Birakê Seyfedîn çû Kawa Hesen. Taz navê we binivîsim ez ê bi dorê we derbas kim birayê min. Pêşî Kawa Hesen ez ê derbas kim piştir Çiyager Botan Çiyager Botan Botan Netew Perwer henî de hene. Seyda Seyda Seydoğlu. Seyîd Oltan navê odeyê min birayê min ta hûn gelkî nesekinin. Sadiq Elî Sadiq Elî Derwêş Evdî Evdî Birayê min mêvan gelkin hêvîkim gelkî dûvdirêj nebe qurbana çavê û herekê bê nerîna xwe bêjê nerîna xwe bêjin û em de rê bidin mêvanê dijî qurbana çavê wa. Birakê kawa êvara te bi xêr rihê min. Kerem ke birayê kawa. Alo. Êvar baş, êvar baş Kahraman. Êvar baş ser çava biram. Kerem ke rihim. Hêvî ke mil cem te heye. Kerem ke. Hêvî ke mil cem te heye. Kerem ke birayim. Hêvî ke mil cem te heye. Kerem ke, kerem ke bêja. Ez hêviya min cem te heye got te piçek mecal carê te daba min mecalekî bes bide min got ez waqa tiştê derdê dilê te û kesê kurdê got hat te temaşe dike ez bêjim ji ber got ez di rojava de me. Kerem ke bêje birayê min, bêje. Tamam. Ez hêvîdar im heger heger tu min qut kê ne hewce ez bikevime navbera wê de ema heger tu mecalê bidê min hema şixulê 5 deqe tenê. Kerem ke 5 deqa ji te re biraw. 5 deqa ez naştexlim. Demê xwe venakim lê erê. Destpê Ez ez ji kesekî re şaş nabim ez ê heqaeqa ji te re bêjim. Heqaeq. Ewel şî ev mêvanê te derket dibêjê inu Kurdistan û Kurdistan. Ferqa ferqa Qazî Mihemed piştî Herba Alemiya Duwa heta gihaştiye Rêvber Apo 40 sal bû. 40 salî me yek gund nesta. Tamam? Piştî ku ana dibêjê Tirkî, dibêjê Tirkî, ya bo gerek sualekî ez jê bikim. Ev çend gerîlayê ku wilo hûn dirajina ap sivkayî hûn dibê kes nemaye û apoçiyet nemaye û ew gerîla tişkî nizanin û rojava hemû xirab bûye. Ê çima ev dewlet dora me kom dibin? Ji ber çi gelo li me dixin bi taw bo teyara û hemû li me kom bûna muxabarat û mayîna ji mer çênin û casûsa ji mer çênin û teyareyê keşfê ser Qamişlo danakevin û pêlanê xwe dideynin li dora me mana tu tiştek heye. Helbet ev kesê hatine Rojava û tevlû ê Rojava bingehekî xweşik zeynane. Ev dido. Ya sisiya heger ev quwetaha zeîf ba, heger ev quwetaha zeîf ba, yek jê Kobanê, Kobanê 11 tenzîm exter tenzîm dinyayê de hatine Kurda. Minha ji wana Daiş, Cebhat Nesra, Boko Haram, Leşger Teyba, Şebabê Somal, Xoresan, Hereket Xoresan, Ehrar el-Islam yanî bi exter tenzîmat dinyayê de hatine Kurda û nikarîbûn. Kobanê li gorî ku niha min his kir pêşmerge ser serê min û ser çavê min birayê min in. Tamam. Hatine alî Kobanê. Bes Kobanê pênc meha Koban derdorê xwe şer kir heger tehaluf berî pêşmerge werê sîlah bavêta ser ser Kurda re hî de ne mihtacî kesî bûn jî. Ne mihtacî yek însan hatba Kobanê de. Te zanî ji birayê xwe fêm kir. Îro li vir heval dema xwe tê da ketin Rojava ez ê sualekê bikim. Ya te top û teyare bi war hebûn? Na. Mektebê wa hazir bûn wer lê rûnin? Na. Pîkab û seyarê wa û cêb û kamyonê wa hebûn û bagir û trêksê wa hebûn? Na. Însan ne bi sîlehkî besît hatin, qeleşinkov bû, bêkêsê bû, zêdeyî xwe qenase bû. Bi va sîlehê besît çar sala ber xwe dane piştî çar sala nû Fransa tevlî me bû, nû re tehalif wekî wekî wilo ji xwe re dît weke cîkî ji xwe re di vir de bigirê hat. Ema Kurda çar sala me gote me gote kesê Ereb, kesê ku de êrîşî me dikir li Serêkaniyê, li Elok, li Hesekê, li Cez'a, Tel Hemîs, li Tel Koçer êrîşî me dikir. Me digot yaxî Beşar û Beşar û birayê xwe Şamê rûniştîne ji bona Xwedê herine wa. Digot na em ê werine Kurda. Kuro herine wa em naxwazin li we xin. Got na. Carekî Kurda jî da ser pişta we heta di avê de dixistin. Min em ne min ne hicûmî bûn em dîfaî bûn çar salan. Kurda bi sîlahê xwe yî sivik ve ev qaşer da meşandin. Ser serê wê re jî rê çêkirine, medrese çêkirine, mişteşfe çêkirine, sazî û navendê xwe ava kirine, ilim anîne meydanê, mirûr çêkirine. Ez te re bêjim me te çi û ne çi çêkirine yanî. Tev li vê qapêrana dewlet dora me kom dibin. Qeter me kom bû, Siûdî bi ware bû, Tirk bi ware bûn. Kazaxî bi ware bûn, Efxanî bûn, Îranî bûn, Hizbullah bû, muxaberatê Sûrî bênamûs bûn. Hemû li me kom bûbûn. Ya bû ka baş e, em ê herin, em ê sibe herin, em ê tev xwe li Mesûdê Berzanî bigirin. Gelo heger Mesûdê Berzanî dikaribê, dikaribê yek gotina şaş derheqê Tirkekî de bêj. Berê bêj. Û vîdeok heye hevalê qehreman, ez te tişkî bêjme te. Berî du sala cemaetek ji Zaxo çûne ser behreke li Tirkî, nizam navê navê mentiqê çi bû bes karim ji te re spas bikim. Elema Kurdistanê bêda wî vebû rakir dinya û elem li serî xera kirin. Lê xistin û îhana wa kirin û got ev eleme li vir çênabe. Rast. Tamam. Ez ser de dirêj nakim. Ez rê dim mêvan nexweyî Çavê diyeke te tiştek hebe ji min pirs kê. Tiştek hebe tu pirs kê. Çavê te Ey maç kim. mêvanê Na tu na pirs kê. ji ber Ez karim go ji ber cewaba wî bidim. ji ber go tir ji rojavayê em hêvî kin tu me re bimîne birayê me hek tişt li bûn ji ber go ez ne li wa dera ma. Berî Ez niha birayê min te dît Qehreman. Xwedê da me re derket birayê min te dît go ka bêje ez nikarim li ser navê we biştexlim birayê min ne ji heqê min a. Hûn karin bersiva wê jî tiştî Ez bidin. ez xwe Çavê te naxwazim maç kim dirêj kim bo mêvan. mêvanê te ez karim heta sibe vî çaxê încaza te û xeletiyê xwe jî bêjim. Xeletiyê xwe jî min bêjim. Çavê te maç. Baş e birakim baş e. Çavê Spas te maç kim qehreman. şev baş birayim. Spas ji bona te jî kezeb. Ê piştî wî Çiyar Kanî. Êdî ev birakê çiya çiyager botan derketiya. Kawa Hesen jî çû. Em ê birakê netewperwer derêxin birayê Simko piştî Derwêşê Evdî kî hatiya? Ehmed Îbrahîm Dilgeşdoxan. Êdî. Silav rêz. Êvar êvar baş serçavê be. Birayê birayê qehreman min nivîsî çimkî min nexwest ez zêde devê bisnîm silav rêz ji bo hemî temaşevanan re. Ew Serçavê min ez ji bo rojava bager garê. tevlê nabim. Lê dema ku yekî bakurî ku jiyanê xwe de ji bo Kurd û Kurdistanê tiştek neke û were rêberekî Kurd re, rêberekî Kurd re ji bo çimkî ew rêbera aslında Abdullah Öcalan ne tenê rêberê Kurd e, ê Ereba ye, yê İspanya ye, hemî cihan vê dizaniye. Ez naxwazim dirêj bikim. Hat ala Kurdistanê got, ya Agiriyê got, ya Qadî Muhammed got. Bila ewê têke çavê xwe ka ya Başûrî Kurdistan. Xweşik bîn xwar, xweşik bîn xwar ta bibînin. Eh. Ava ya ala Muhabatê ye. Ka Belê. dişibit ya Başûrî Kurdistan? Na. Naşibit ne? Ê de Rojtê ne. Va cewaba min yek. Ya duyemîn ne fedî ne ne bêvil şewitandin Mirov radibe dibêje ku gotiye ku hevdîtina birêz Öcalan işte bi gotiye ku gorî Sûriyê biçin. Tiştê ku Sûriye dixwaziye qebûl bikin. Dereve. Dereveka mezin e heke ku mirov siyasetê bizanbe, heke ku mirov bikaribe bixwîne wê derê binê 2019 de tenê carekê hevdîtin hatiye kirine. Piştî Efrînê Hîç zaten hevdîtin nehatiye, tenê carê hatiye kirin û gotiye hesasiyeta Tirkiyê ber çav bigirin. Ê rast e li her alî de heta ku ew binemala dîsa dijminiyetiyê te dike. Kurmê darê dîsa dijminiyetiyê te dike. Dewleta Tirk dîsa dijminiyetê. Tu mecbûr î gorî siyasetê bimeşî. Hesasiyetê Tirkiye ev e. Lê çima vê nabêje 2014 de ji Abdullah Öcalan, birêz Abdullah Öcalan re gotin em te azad bikin lê bes tenê ew Rojava bike bin Îslamîsta û li dijî dijî Esadî şer bike. Ewî gotiye çi ye? Birê dewleta Tirk Tayyip Erdogan jê re namê dişîne dinivîsîne dibêje Biçin ji Abdullah Öcalanî re bêjin em nahêlin li Rojava yanê Bakurî Sûriye. Mesela me mesela me rihê min niha bela xwe ji va tişta veke birayê Simko. Belê. Yanî em me fêm kir birakê Seyfedîn me fêm kir bira ku ez wî zû de fêm dikim. Rihê me me fêm kiriya. Li ser Rojavaya qurbana çavê te. Serok çi got û serok negot û nizanim çi serê me van tişta nayêşê. Pêkhatiye Rojava. Ti şoreşa Rojava ji xwe re şerefek mezin dibînê, yan ti şaşîtî dibînê, yan ti kêmasî dibînê, yan ti serê xwe pê bilind dikê, yan başî ye yan xerabî ye ji bo na miletê Kurd ez vê xwazim. Şoreşa Rojava ji bo hemî cîhanê, ji bo Rojhilata Navîn serbilindiyeke herê mezin e. Ez Seyfettin Ünal re dibêjime ku dema ku ewî Dema ku Kobanî dihate bombebarankirin wî bîra xwe vedixwar mezin dikir. Kurdên Apocî dilsozên pkk li wê dê li dijî DAIŞ şer dikirin û serkeftin her ya wan fedayî ye bijî Rojavayê Kurdistan û xelasbûne Rojavayê Kurdistan xelasbûne çar perçe Kurdistanê silav û rêz bîmne. Çavê te maç kim silav û rêz ser çavê min. Serçavên birakê min, rihê min ev jî birakê Simko jî çû. Ji ber ku mêvanê me zehf in qurbana çavê wa. Em ê temam Dilgeşdoxan li vaniye. Dilgeşdoxan Dilgeşdoxan miştereşan birako. Êvar baş birakê min Dilgeşdoxan çawanî bira? Sax bê spas dikim hûn çawan baş in? Wey te sabe çavê te maç kim. Îşê we halê we malbat çilon in? Go hûn baş bin em baş in. Ez wek beran im. Çavê min. Wey te sabe. Kerem ke rihê min bêje. Ji ber ku mêvanê me gelek hene tu jî. Lê zêde bikim ji bo. Dengê te kêm e hebikî dilo. Dengê xwe nêzîk bike ewlo. Na kêm e dengê te wilo neke. Bes yek deqe ne xwe bi min re be. Yek deqe tenê. Hadi. Hadi. Birayê min ê kamîrê xwazê ê kamîrê xwazê kamîrê bişînê birayê min. Tamam ki biştexle birakê. Deng xweş e baş e. Silav ji bo te û mêvanê te teva. Yek bir. Çavê te maç kim. Sax bî. Dixwazim tiştekî bêjim gelek kesayet tên Heta ji bo ala Kurdistanê jî xeber didin. Kengî nas kirin çima ew reng in, çima ew tîrêj in, kengî ew tîrêj çêbûn, berê çend tîrêj bûn, kengî tîrêj lê zêde bûn, ji bo çi lê zêde bûne, karibin vê nîqaşa ha bikin. Ev yek. Berê 12 bûn, piştir bû 21. Eger ji apo xurttir bin, a 18 bûn bûne 21. Eger 18 bûn 12. Em ê çil deriyê waxin, em deriyê keskî dî naxin. Bila ew Belê. me re bikin te fêm kir em ê li deriyê waxin. Yanî ev Seyfedîn e wexta navî bi xwe Seyfedîn e. Kurdê Bakur e navî Seyfedîn e. Navê te li te pîroz bê. Navê te li te Erê. pîroz bê. Navê te ha ez dibêjim navê te li te pîroz bê. Navê te Seyfedîn e. Elhemdulillah navê min Dilgeş e ez ê bêjim. Şikir ji Xwedê re. Bre. Navê min Kurdî Belê. navê min Kurdî ye. Kengî navê te bû Kurdî wer bikeve civakeke Kurdî de. Hingî dev bavêje kîja serokî bê. Min ti carî neavêtiye ti seroka û ez naavêjim jî. Ne. Lê tu werê zimandirêjiya li serokatiyeke weke Serok Apo bikê tu kî û navê teyrê te çi ye? Tu ji ku yî? Te çi kiriye ji bo Kurdayetiyê? Te digot Qubanê. Navê ne Qubanê. Li dijî Qubanê. Li dijî na na li dijî îdeolojiya serok. Li dijî îdeolojiya serok başî bi milyona alemê de du hemû şaş in, hemû çik dijminê Kurdistanê ne. Bes Seyfedîn li dijî ewa wî ya raba birayê min ber Seyfedîn rabe ji me re tişkî bike min bidin dû wî. Navê Kubanê Kubanê ye ne Qubanê ye. Digo Qubanê. Kengî te navê xwe şik bi kar anî ez ê bêjime te tu Kurd î. Tu dibêjê min tu dikarê bêjê bi Kemal Atatürk lê tu nikarê bêjê Qemal Atatürk. Birakê min mijara me ne eva kes ev ka bela xwe ji. Kerema te ez zanim ez çi dixim qehreman. Ez zanim ez çi dixim. Kengî ew Kurd hat bi dilekî xweş, bi rihekî kurdî, bila ji ku derê bê ha. Ji min re şehnaziyê ku bêje bê ez kurd im. Ji min re şehnaziyê ku bêje bê ez ji bo miletê xwe dikim. Te fêm kir? Xelkê xwîna xwe da, namûsa xelkê çû, şerefa xelkê çû. Îro hatine dibêjin dibê wela ez îdeolojiyê te Apo qebûl nakim. Tu kî tu qebûl kî wela tu qebûl nekî. Te çi daye heta tu qebûl kê tu qebûl nekî. Te çi kiriye heta tu qebûl kê tu qebûl nekî. Te çiqa xizmet kiriye, te çend Kurd li cem xwe xwedî kirine heta tu qebûl kê tu qebûl nekî. Di Rojava de ez xelkê Tirbespiyê me. Di Tirbespiya min de nebê bi kêmayî 200 şehîdê xwe heye. Ne li Birayê Dilgeş, birayê Dilgeş, birayê Dilgeş, birayê Dilgeş, birayê Dilgeş rehê bin. Belê. Niha divê em vî tiştî jî nekin bar û nedeynin ser milê xwe. Yanî însanê wer însanek rehê min, rehê min, rehê min, rehê min. Nihayê werin xebera jî bidin, hene xebera jî serok re din, hene xebera şervana re din, hene ê bêjin em ne bi îdeolojiya. Yanî di nerîna min de nerîna xwe got tişkî giran û şaş negot bira em nerîna wî ya. Yanî negotiye bidin dûv min ez însankî rast im. Got bi ên û îdeolojiya Yanî te fêm kir. Bela xwe jê veke çû derbas bû. Birayê min çavê te maç kir mêvanê min zavin dilo. Spas dîza min xêr Dilgeşa. Silava li malbatê ke ser çavê min ke ser çavê we maç kim. Oxir bê rehim. Kab Şevger Mamosta Şevger li vê derê. Mamosta Şevger min kamera şaşand. Mamosta Şevger mêvanê me ta. Kerem ke mamosta Şevger va hat. Silav û Êvara te bixêr. Silav û rêz. Bibore şevê din min tu gelkî sekinandî vê taliyê li te gerand tu çûbûyî nizanim tu ku çûbûyî. Bi rastî dem Erê. nemabû, dem dereng bû ez Erê. temaşe dikir lê ema min kamîra xwe bi dawî dikişand. Belê. Hestiye spas dikim hevalê qehreman. Bi rastî min Spas baş. guhdar dikir û temaşe dikir. Belê. Me me kamîre nedixwest bi rastî lê ema piştî Erê. beşdarbûna ew tê naskirin bi navê Seyfidîn ji ber Erê. me ez wî di gelek weşana dibînim min xwest ez ji bo wî ez beşdar bûme ez ne ji bo mijara te beşdar bûme hevalê Ê erê ber ber ez hêvî kim ez hêvî kim Seyfedîn nebe mijara me birayê Na min. na Yanî ana ah. Seyfedîn lêgorîn hevalê hevalê qehreman. Gotinek dihat bikaranîn heye şerê fîla lê ema kesayetê qizim li hemberî fîla ti weta hebûna wan tune. Belê. Ya ji ber wilo serrastkirin divê. Yanî ana Belê kerem ez xwe. ê li ser mijarê di aliyê siyasî Demhat kamî rebişî demhat. Belê. Aliyê siyasî de ez dixwazim biaxivim bêtirî wê. Divê pirsgirêka me bi îdeolojiyeta PKK'ê re yan Birêz Ocalan re heye. Ez pirsekê dikim ewî ewî ew çi zane ser îdeolojiyeta Birêz Ocalan, ser ser felsefa Birêz Ocalan çi zane? Tiştekî nizane. Pêrî jî pirsa xwe pirsek dî jî dikir yanî wekî bêbextîkê wilo birovajî hev dikir digo peyama Birêz Ocalan ji bo Rojavayê Kurdistanê digo digo divê bi hesasiyet nêzîkî dewleta Sûriyê bibin. Ew ne wa bû. Digo bi hesasiyet nêzîkî dewleta Tirkiyê bibin. Ez ê ji wa jê re serrast bikim û ez ê li ser bisekinim. Mana vê şexaliyê çi ye mamoste Şevger? Yanî bi hesasiyet nêzîkî dewleta Tirkî bibin. Ez wek qehreman Êzîdî ez ê ne hebikî li vê derê de em ê hebikî dijberî hev derkevin. Yanî dilê dewleta Tirk neêşînin, yanî dilê wan rehet ne, dilê wan ew nekin, bi xem nekin birayê min. Yanî serê wan neêşînin, yanî çi heş hesasiyeta wan hebin. Ah baş. Ez xwazim kere bikim. Dema dema ge ge xwendinek me hebe ji felsefa Birêz Ocalan re ji îdeolojiyeta wî re tê navaroka vê vê peyva peyama Birêz Ocalan tê nas bike çi ye. Birêz Ocalan di di navbera 2006 a heta 2010 parêznameyê wî derketin, gelek pirtûk nivîsand di meseleyê çanda demokratîk de û konfederalîzma demokratîk. Kesayetê ku konfederalîzma demokratîk ser esasê netewa demokratîk fehm neke, bi rastî wê bêje evaya tiştekî balkêş e. Çima? Belê. Ji ber ku Birêz Ocalan dema ev gotina hanê got di nav re gotinek dijî heye. Divê çi esaskirin, esaskirina pêşeroja gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê di hundirê Sûriyê de li gorî çarçova û li gorî neqşa federalîzma Sûriyê wê bimeşe. Dema ku li gorî federalîzmê here, tabî federalîzm bi gelek renga heye, ez ê ser rengê rêveberiya xweser ez ê biaxivim, di hundirê di hundirê Konfederalîzma Demokratîk ya Birêz Ocalan dibê çi di esasê wê de divê rêveberiyek. serbixwe bi Kurdî ewana bi nav dikin ana tê binavkirin bi navê Rêveberiya Xoser yanî serbixweyê. Rêveberiyek serbixwe ya didwa mecalisê serbixwe ya siya û a herî esasî di mesailê ekonomî de serbixwe be. Dema ku di beryara siyasî de rêveberîk xoser be û di beryarek okonomî de rêveberîk xoser be û a herî sereke û esasî di mecalisê xwenî rêzgarkirî ew dibê el mecalis teherrûriye yanî mecalisê xoser ê hatiyî azadkirin û ya herî sereke a ku bala me re dikişîne ku di van hersî bengehê godaniyê ji bo xatirê konfederalîzma demokratîk ev rê ev herêma hanê di aliyê siyasî de, di aliyê ekonomî de, di aliyê sazî û di aliyê dezgeha de serbixwe ye. Serbixwe ye yanî îstiqlaliyetek tam heye. Ne mîna federalîzma ya ku li Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Dema ku ev yeka hanê bû yanî pirsgirêka xwe li ser esasê li ser esasê netewa demokratîk û konfederalîzma demokratîk proja xwe bimeşînin di hundirê Sûriyê de bes ku we bi ser xist hûn giyan encamê û di hundirê destûrê de hat belgekirin ev yeka hanê Ji ber vê konfederalîzma demokratîk çi yê dawiya wê dibê merahilê dawiyê ji netewa demokrat û biratiya gela di merhela dawî de dibê konfederalîzma demokratîk di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê tê avakirin. Di vir de ji ber çima Serok ev proje hanî da pêş em tev dizanin di salê heştêyî de heta 2050 proja Tevgera Azadiyê û felsefa Birêz Ocalan serxwebûn û azadiya Kurdistan bû. Netîca sekna hêzê kapîtalîzmê û hêzê global û hêzê hegonomîk û hêzê kevneperestî û hêzê îslamîst û hêzê oldar di herêma Rojhilata Navîn bi taybet ê ku Kurdistan dagirker kiriye, meselê serxwebûna gelê Kurd ji xwe re bi kar tîne gi sedema pirsgirêkê Rojhilata Navîn e wekî Birêz Ocalan anî ziman. Ji ber wê yekê Ji bo xatirê ku di vê proja konfederalîzma demokratîk de bi ser keve, her beşekî Kurda di aliyê Sûriyê de awaya proja ku hebe wê ber bi netewa demokratîk biratiya gela, ji ber ku di pêşerojê de stratîciya wê çi ye, konfederalîzma demokratîk e. Ku di Rojava de bi ser ket, di Bakur de bi ser ket, di Başûr de bi ser ket, di Rojhilat de bi ser ket, Tiştek jê re heye tê gotin Meclis el-Îttîhad el-Konfederalî bi zimanê erebî serokatî bil herf el-wahîd anî ziman. Yanî Encûmana Yeketiya Konfederalîzma Demokratîk di navbera her çar beşê Kurdistanê pêk tê. Ew meclisa han Temsîla çi dike? Temsîla îrada gelê Kurd di her çar perçat dikî. Dema ku biryarekê bistîne di aliyê siyasî de, ew çima ev xitwa konfederalîzma demokratîk da pêş, ji bo xatirê ji qîbelê civaka navnetewî û ji qîbelê Encûmana Ewlekariya Navnetewî were qebûlkirin. Ji ber ku yanî li gorî şopandina me û li gorî şopandina Birêz Ocalan û xwendina wî ji nexşa Rojhilata Navîn û pirsgirêka gelê Kurd di mafê wî nê netewî de dibîne ku heta civaka navnetewî û Encûmana Ewlekariya Navnetewî neqşa Kurdistanê pirsgirêkekê dibîne û mafê netewî ji bo gelê Kurd pirsgirêkekê dibîne û isbata vê yekahan Heta vê deqa hanê di hemû mîsaq û zagonê civaka navnetewî de yan mîsaqê Umem Mutehîdê de ya Meclisil Emni Diwelî tiştek navê yê tune Kurdistan û tiştek navê yê tune Eşşe'b El Kurdistanî heye El Eqelîye El Kurdîye heye. Ji bo xatirê gi navê Eqelîye El Kurdîye rabe û ji bo xatirê gi neqşa Kurdistanê were Bi garantonkirin di hundirê zagonê civaka navnetewî de pêwîst di merhela konfederalîzma demokratîk re derbas be. Got vê merhelê re derbas bû ev xetwa herî dawî ye, meclis hat şekilandin ji qibelê ev konfederalîzma demokratîk di navbera her çar beşê Kurdistanê de di wir de ew meclisa hanê xwedî beryar e ku her çar beşê Kurdistanê di bin meclisekê de bibi yek û îlana serxwebûna dewleta Kurdistanê bikî. Ji bo wilo. Dema ku Birêz Ocalan di hundirê wê peyamê de got Rojavayê Kurdistanê rêveberiya wê gerek bi hesasiyet nêzîkî dewleta Tirkiyê bibê. Ew peyam di esasê xwe de çi ye? Yanî li ser projeyê bimeşin, li gorî projeyê bimeşin. Bera dewleta Tirkiyê we nebîne gefek li ser hundirê xwe û li ser ewlehiya xwe, ji ber ku di Bakurê Kurdistanê de jî partiyê siyasî heye û temsîla temsîla Mamosta, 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 mamosta tu şegalî yanî niha dewleta Tirk bibîne gefik yan bibîne xetarek ne xetarek li ser xwe ew navê Kurd yanî devê xwe bêjin a bil esmana çê bibe em xetar li ser xwe dibînin ew neqşek ji neqşa ku li başûrê Kurdistanê çêkirî ma qey pkk çêkiriya ma qey Apo çiya çêkiribû ma ne di eqlîmê Kurdistanê de çêkirin tevî ferman li serê we rakirin Hişin bi îcbarî jî vegerin jiya xwe. Vegerin ji wê nexşê jî. Baş e yanî çilo ez ê bêjim bi hesasiyet her bi ser dewleta Tirk ve dewleta Tirk bi in û yanî bi çi awayî bi rastî jî ez li vê derê hebikî nuqtekê de dimînim sekinî. Belê ez ê ji te re bêjim. Belê. Ji ber ge serokatî li ser esasê konfederalîzma demokratîk gelek rêxistin û partî ava kir her beşek li gorî Neqşa wê û her beşek li gorî hêza wê siyasî be an leşkerî be. Ji ber wê yekê dema ku Rojavayê Kurdistanê mudaxilet pirsgirêka gelê Kurd bike di hundirê Bakurê Kurdistanê de ana sekna Qamişlo Qamişlo ez ê te bavêjim Qamişlo baş yekî ku bêrêziya bike yekî ku bêhurmetiya bike zî bavêjim. Zimanê xwe dirêj nekin talîqa de û yek nedeyne kes bû nizanim çi. Hevalê. Ma ti keza ti kezabî Qamişlo Qamişlo te navê xwe kiriye. Got te tu ne keza bû te navê xwe nakir Qamişlo Qamişlo te profîl kî şaş nadanî ser navê xwe. Şolê bê exlaqa ya. Mamosta gotinê xwe yî talî bêje mêvanê me zav in. Ji xwe min pêşerojê de bixwazim heleqake bi te tenê re çêkim. Ez spas dikim. Belê spas xweş be. Ji bo gi mafê gelê Kurd di Bakurê Kurdistanê de di temsîliya wênî siyasî de û hereka wênî siyasî de ku ji mafê wê ji destê wê negire ku di hundirê Bakurê Kurdistanê de xwedî li pêşeroja xwe û li mafê xwe nî netewî derkeve ji rêveberiya xweser re ku hûn taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê kar û xebatê bikin, nêzîkî dewletê derdora xwe nebin mîna Iraqê, mîna Tirkiyê, mîna Îranê. Ema ev yek baş nehat fehmkirin ji hinek kesayeta ji ber ku esasê projeyê nexwendiyê fehm nekiriye. Ji ber wê yeka han dema ku Rêveberiya Xweser yan saziyê wê û rêxistinê wê mudaxela Bakurê Kurdistanê bike tevlî ku em zanin sekina dewleta Tirkiyê çi yê êrîşê wê çi yê di vir de mafê gelê Kurd di Bakurê Kurdistanê de di aliyê rêxistinkirina xwe de di aliyê siyasî de di aliyê civakî de û di aliyê di aliyê diplomasî de ji destê wê digire. Wexta ku ne bi vî rengê hanê ba Di wê baweriyê de 81 parlamenter derbasî perlemana dewleta Tirkiyê nebû proja wê demokratîkbûna dewletê li ser esasê biratiya gela û her herêmek, her netewek rêveberiyek xweser li gorî wê were avakirin û encamê hûn dibînin hemû rêveberê HDP'ê di binê zindana de ne û hemû Kesayetê ku di karê siyasî de û di saziyê hundir û derve de kar dikirin, di aliyê hiqû kesayetê di aliyê hiqûqî de kar dikirin di hundirê zindana de ne. Ev ji bo xatirê nefehmkirina ew kesayetê han ku divê pirsgirêkan bi îdeolojiya Birêz Ocalan re ye. Ev siyaseta han di salê notî de di ser mer derbas bû. Dema ku dewleta Tirkiyê digot çi? Digot em bi heqê miletê Kurd re ne lê em ne bi pkk û Abdullah Ocalan re ne. Di not û çara de got em bi pkk re ne lê ema em birêz Ocalan qebûl nakin. Ev siyaset kevn e, tiştekî kevn e û em zanin bê ji kîja devî derdikeve û ji kîja alî derdikeve. Dixwazin bidin nîşan ku birêz Ocalan ew sedema pirsgirêka civaka gelê Kurd e. Ez karim bi hezarê mînaka bînim ku destê birêz Ocalan tê de tune bû di hemû beşê Kurdistanê dagirkeriya dewleta Tirkiyê dîrek destê xwe mudaxileyî vê yeka hanê kiriye. Tiştekî de anî ziman ez ê yek nuqte bînim ziman ser mesela Kobanê hevalê hevalê qehreman destûrê bidime lê gorînê dixwazim. Kerem Qehreman. Kerem Qehreman. Di Kobanê de dibe pêşmerge jî hatin Kobanê. Em jî zanin. Lê ema di ku re hat Kobanê? Pirsek, Di hundirê Tirkiyê re hat rastî Kobanê û derbasî Kobanê bû. Kari vê yekê bide inkarê? Na. Çima ev yek ahanî bû? Ana hinek şaş dimîne. Ji ber got esasê dema şerê DAIŞ'ê de ê ku tevlî koalîsyona navnetewî bûye di Rojavayê Kurdistanê de hêza Qesede yê, di Başûrê Kurdistanê de pêşmerge ne. Û beryara hat stendin ne beryara qedefê bû bera kesek vêna jî muzayedê li ser neke. Beryara perleman bû destpêkê û proje ya koalisyona navnetewî bû. Hûn beşek in di vê koalisyona navnetewî de ji perleman xwestin ku tiştekî wiha bû, perleman dengdayîn çêkir û 70 ji sedî dengê ku hat stendin ji qîbelê partiyê cûda bûn ji PDK'ê. Ser esasê wê biryara han, pêşmerge 150 pêşmerge derbasî Kobanê bûn. Lê ema pirsa ku xwe dide pêş çi ye? Pkk Tevgera Azadiyê û Gerîlayê Azadiyê perça bûn ji koalîsyona navnetewî di hundirê Başûr de ku dema xwe gihandin Şingalê, dema xwe gihandin Mexmûrê, dema girê girtin li ber Hewlêrê, dema ku xwe gihandin Kerkûkê, na, ji ber ku wana erkekî netewî û însanî li ser xwe dîtin ku berevaniyê di ber hebûna miletê Kurd dibikin û mafê gelê Kurd. Silav û rêz, ez zêde wilo dirêj nakim, Ser çavê me, ser serê me, ser serê mamosta Şevger, ser çavê me hatî. Rastî mamosta Şevger karê heta siba biştexlê. Derwêşê Evdî çend deqa ji te jî re biraw. Çendek hatine ketine tevay layîfê me bûne baş wexta tê layîfê we bi hurmetê. Hek hûn jî hatin bi hurmet werin nava layîfê me bi hurmet biştexlin. Hûn bi hurmet neştexlin bi hurmet nedeynin hûn ê bi qonderê derkevin. Ez nikarim gelkî bo re bidim û bistînim bo re div dirêj bikim. Birakê dexîl min ke min re ji te şand. Birakê dexîlê vera te bixêr. Ala bi xêrê keko ser çavê min silav û hurmet ji bo te û ji bo mêvanê te teva keko. Ji bona te jî kerem ke birayê min. Min xwest ku ez jî nerîna xwe bi kurtasî bînim ziman. Niha keko Şoreşa Rojava ji tunebûnê dest pê kir qehreman. Em hemû zanin. Yanî gotinik bav û kalê me heye dibê wextê ku fêda te negihê dêrê û mizgeftê kevira ji navêjî. Te vê bike. Ji tunebûnê biner li wê dê şoreşik ava kirin. Destpêka wê koalîsyona navnetewî kesî alîkarî bi wan re nekir keko. Te dî Cebhet El Nusra hebû li wê dê, ew Daiş hebû, Ev koalîsyona navneteweyî bi wan re bi Cebhet El Nusra û bi Tirkiyê re kar dikir, alîkariya wan dikir. Yanî bawer bike ku ew Trump ku weka Obama berdewam bikira heta niha jî Îdlib jî wê destê şoreşa Rojava de bûa. Yanî îro kêmasiyê şexsa çêdibin Lê bingehek li wê dê hatiye avêtin gereka yanî em dilê me jêr nexwazê jî em nê reş nekin. Zanê ya ji me tê xwestin ev a. Eger tu Kurdî Kurdîniya xwe zaniba kîjan perçê Kurdîstanê perçak azad bibê go Kurd li wê dê bi cî bibin gerek ev cihê kêfxweşiyê bê ji bo me. Lê ne go em bên kevira bavêjinê em reş bikin. Zanê ev jî me nagihîne ti armanca. Û bi rastî jî ev însanê me halo zêdey fitne û fesadiyê û tişkê dî jî ji wan nayê bawer bika. Û heya wan ji Kurd û Kurdistanê jî tune, heya wan ji gelê Kurd jî tune. Tên du gotinê ku ji min, ji te, ji yê dî qopî kirina tên avêjin. Mademkî, mademkî ne bi dilê we ye fermo kerem kin. Wextê ku şoreşa Rojava dest pê kir, çiqa ît û mîtê Tirka û piştre ENKS û piştra yê dî û yê dî û yê dî li hemberî wan kom bûn û hetanî roja îro jî nehiştin ku gavek bi însanî ji bo Kurd û Kurdistanê bavêjin, her tim li pêşiya wan bûn kelem keko. Ev jî berbiçav e yanî rastî jî ev a. Di nava di nava şoreşa Rojava de hawê rojê Yekîtiya Ewropa, Parlamentoya Ewropa daxuyaniyek da. Got koalîsyona navneteweyî de em şoreşa Rojava Qesedê em weka partnekî jê xwe dibînin. Yanî ev serbilindayiya wextê ku. Gom şoreşek vê jî bîr neke gom şoreşek însanî dibîne. Tabî keko. Ji bona ji bona însaniyetê ji bona mirovatiyê hatiye avakirin birayê min. Birayê Dexîl gotinê xwe îtaliyê rehê min. Belê keko ji xwe wê rojê tu jî zanê Cem Jeffrey derket digo bila kes wesfê xwe pasfê xwe nedê. Yanî ev ev şoreşa Rojava Dehş têk bir. 80 dewlet bi hev re dû re bû keko nikarîbû têk bibin. Ema bi vê şoreşê têk birin. Yanî ev cihê cihê kêfxweşiyê ye, cihê serbilindayiyê ye. Vêca gerek em xwe nexapînin, her yekî go bê gotin kê bêjê jî em neyên ser ji bona wî şexsî em mijara te jî neguherin. Ez çavê te maç kim, serkeftin ya gelê Kurd e. Çunku gelê Kurd bi azadiya xwe, bi tevgera xwe bi girêdaya bi gelê xwe, hêza xwe ji gelê xwe digirê keko û li ser vî esasê jî wê pêşkevê û bijî gelê Kurd û Kurdistan dem ba silav û hurmet. Dem baş ser çavên birakê Dexîl. Bi xêr here biraw. Rodî Efrîn berxwedan. Ya Omer Abbas qurbana çavê te kul mewade lêş lêş çima çê nabê em nîqaşê bikin ji xwe re qurbana çavê te kes min bêje çi mana yanî me çî nexweş û çî xetîr û çî ewî gotiya Rodî Efrîn min kamîra ji te re şandiye biraw ev cara 1001ê. Birayê Rodî min kamîra ji te re şandiya, raş kamîrê. Biraw xeta te zeîf e. Xeta te zeîf e wek tu min nayê ji te re. Kanî ê di kanî dem hat, kanî tu dem hat. Demhat karî demhat demhat. İbrahim Ahmed pişt re hevalê Sadiq ez ê derbas kim. İbrahim Ahmed Birakê İbrahim Ahmed İbrahim Ahmed. Em baş. Silav û rêz li Êvar baş. te û li mêvanê te û li guhdaran tevahî. Ser çavê min. Sax bî. Hevalê Ezîzê Delal Rojava bi xwe hîro dilê Kurdistanê tevahî ye heger ku kesekî Kurdistanî hebe. Kî dilê xwe bi Kurdistanê re ye hîro Rojava bi nav û deng. Em tarîx û dîrokê de dostekî me tune bû ku botana Kurdistan hîro dewletê alemê dixwazin bi me re biratî û destê xwe bi me din. Vaya nuqta esasî ji Sewra Rojava de. Sewra Serokê Netewî ji wî Partiya Karkirê Kurdistan întaca ku seroketî kiriye miletê me yî bakur fayde diye ji erdê hetanî ezmên bi heza bi werqasa sal milet nikanbû bi zimanekî xwe deng bikira hîro jî miletê wan bi temamî ê bakur zengîn bûn bi guhêrandina siyaseta Tirkî ku li hember vê partî û ewana bişixulînê wana ji xwe re bi kar wînê gî zengîn kirin vana jî gelek tê de hene qehremanê me jî ji wan hene û fêdekarê me jî hene lê hemanî pirî wan xwe firotiye ji ber çavbirçîbûnê dibêjin ji bo Helebça nikanbûn deqakê bisekiniyana lê hema ji bo cêşê Tirkiyê ku kete Efrînê bi hezaran rabûn ji wan re lepik çêkirin ku bira cêşê me neqerimê destê xwe neqerimin. Ji bo Qudis daketine meydanê. Bi hezaran daketine meydanê belkî milyonekî însan bû digot La îlahe îllallah Muhammed Resulullah lê hemanî haje Helepça tune bûn. Vaya nuqteyê ku li cem min. Nuqta din a ku ez pir pê dêşêm û ez ti çarê jî jê re nabînim di mabêna Kurdan ê bêselman û ê Êzîdî. Vaya jî nuqtake esasî bû dibê mezinê me îlac bikirina û nikanbûn îlac bikirina lê divê em êdî bifikirin îlac bikin, em vê fikirê ji qafê xwe çe bikin, em zewacê Kurdan Êzîdî û Misilman em vê ferqê nekinê û ji cem Na na ez xwe de qebûl jî ez nakim, ez dest pê qebûl bikim. nakim birayê min. Na na na. Ez wek Êzîdîkî qebûl nakim keçikê Êzîdî bi xortkî Misilman re bizewce heta got Misilman e birayê min. Bi Kurd bê. Xortkî Kurd ser xortkî Kurd ser sera û ser çava lê Misilman be ez qebûl nakim. Ez bi xwe 100 keçê min hebê Û û bi rastî jî mêr li dinyayê biqelin ji misilmana pê ve nemîne ez keçê xwe nadim misilmana got ji min werî. Dilêkî kurd bê ser serê min û ser çavê min. Kekê Lê got Qehreman. bêje ez misilman im ez qebûl nakim birayê min. Kekê Qehreman ez te re delîlek û îspatekî win im binêre alem to bû yek. Di hindir Cezayir de Ereb hene, Qebaîlî hene û Şawî hene. Şawî teben ew jî ne qebaîlî ne û ne ereb in. Bi çi rengî xwe kirin yek? Bi çi rengî? Bi rengê ku dayîn sandina zewacê ji hevdu kirin bûne yek li hember ereban. Gozanibim bawer bike ji Xwedê. Gozanibim Kurdistan jî yê bê standin. Ez bi xwe însanik vî tiştî qebûl nakim. Ew keçika Êzîdî piştî 74 fermana Piştî 74 fermana û piştî vê qa qetilîyamê û piştî vê qa xwînrijandinê ew keçika Êzîdî ku hê jî herê qîma xwe bi yekî misilman bînê, ez wê xayîn dibînim, li xwîna bav û kalê wê ez wê bêrûmet dibînim, însanik kêm dibînim, însanik bê namûs û bê şeref di çavê xwe de dibînim. Xwedê Mesîhî ji min re ne derd û ne xema, Yehûdî ji min re ne derd û ne xema, Kurdistanî bê li ser serê min ser çavê min, lê misilman bê Ez wê keça Êzîdî bê exlaq û bê edeb û bê terbiyet dibînim. Qismê namûsê têrî de nabînim birayê min. Û ez zanibim Kurdist ez zanibim Kurdistan jî ser vî tiştî ye were standin, ez bi xwe însan kezê bê û Kurdistan ji min re ne lazim e. Vaya raya tê. Ne way? Nerîna min e, nerîna min. Nerîna min e birayê min. Heger heger ez îro misilman im, rast e. Lê hema ez Kurdistan im, ez Kurdistanî me berî misilmanî. Û tu jî. Vala ye, vala ev ştegalî, vala ev ştegalî, vala ye rihê min. Heta ku tê misilmanî û heta ku damar û xwîna misilmana di laşê te de digerê birayê min, tişkî te bi Kurdistaniyê ve namînê rihê min. Ez Kurd û misilman im, çi ye tu Kurd û misilmanî? Em ê nuqtekê li ser vê bisekin, ez naxwazim mijara me bibe ev rihê min. Heta ku ti misilmanî birayê min tişkî te û kurdîtiyê jî bi hev re nina. Ji ber ku misilmantî li Siûdî Erebistan e birayê min ê ku bêjin misilman im kerem bike rêya Meke û Medîna jê re vekiriye ber herê bela xwe ji me veke ji welatê me derkevê. Ehmed birakê Ehmed Îbrahîm. Serkeftin bê. Çavê te maç kim gelek spas ji bona tevlîbûna te rihê min û ev jî nerîna min e birayê min. A ku ez dixwazim ez dibêjim ji heme miletê Kurd li heme derê li heme welatî yeketbûna Kurdan hetanî ku em zanin ev kesê dijmanetiya me dikin, dijmanetiya vê şoreşê dikin, dijmanetiya va şehîdê nemir dikin, dijmanetiya vê sewrê û va birîndarê me qehreman dikin. Ewana kesê hatine xapandin bi mal û mensebin, mensebê Partiya Karkerê Kurdistan xizmetkariya miletê Kurdistanê ye. Li kê derê bibê? Çavê min Îbrahîm. Dibê em Gelek spas bi birakê rengekî Ehmed Îbrahîm. zelal xizmete vê şoreşê bikin û kêmayî xwe jî hene em neqid jî bikin bi rengekî zanebûn û em dibên bijî Kurd, bijî Kurdistan û şehîd namirin û serkeftin a Kurdistanê ye. Her bijî birakê Ehmed çavê te maç. Û Kurd ve. Kurd be ne misilman be, Kurd be birayê min. Ez Kurd im berî Bes Kurd be. misilmanetî. Binê binê Na na kek Kahraman. birayê Kek min Kahraman. bes Kurd be. Bes birayê min bes Kurd Tayib. be. Bes Kek Kurd be. Kahraman, kek Bes Kahraman, Kurd be. kek Kahraman. Ha, Deqa erê ketene. Tayib. Hetanî ku erê. ez dayika xwe bûm emrê min sê sal heta çar salan min bi zimanê Kurdî deng dikir, min nizanbû dînê min çi ye. Belkî ez hatime xapandin û kalkê min jî hatiye xapandin û hîro ez dîrokê dixwînim ez Kurd im, ez ne bi misilmanetiyê de ne girêdayî me, ez bi Kurdiya xwe de girêdayî me. Hema misilmanetî ku min dûre ey dîn, min dûre Kurdistanê bixînê, ez ne'lê li wî dînî tînim. Çavê te maç kim birayê min. Silav û rêz ji bona te birakê Çavê te maç kim ser çavê min ser serê min. Birano ez hêvî kim ti kes jî şaş fêm nekê însankî cihê rêzgirtinê bû cihê hurmetê bû ne rînik xwe got wilo pêr derket ne xema birakê Sadiq Elî Îbrahîm Ehmed çavê te maç kim bira û tu çilo Kurdî û tu Misilmanî te hiş bikî. Ne rihê min ha we ji min şaş fêm kir. Carê ji min şaş fêm nekin. Em xwazin Kurdistanî bin. Em xwazin bi axa xwe welatê xwe ve girêdayî bin. Em xwazin bi netewa xwe ve girêdayî bin. Bi ala xwe ve girêdayî bin. Bi simbolê xwe ve girêdayî bin. Bi zimanê xwe ve girêdayî bin. Qurbana çavê we bi rê û rismê xwe ve girêdayî bin. Çi yanî mis yanî biratiya Kurda û yekîtiya Kurda ê go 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 yekî misilman li keçik êzîdî siwar be yan yekî êzîdî li keçik misilman siwar be biratiye çêbe ev çi ştegalî ye birayê min vala ştegalî yanî ne ti ewa birayê min kengî te bûyî Kurdistanî tê ser sera û ser çava yanî ez ne li dijî wî Kurdî me Sed keçê me hebe xwezî niha sed keçê me hebûa her kurdekî welatparêz di kurdê de bûa kurdê kurdperwer ser serê min minê her yek jê bikira bûk bi xeml û xêz û minê bidayê lê heta navê miho li sera û misilmana birayê min nadimê ku zanibim keça minê xwe agir berde rihê xwe ku ji min bêz nadimê û çavê we maç kim naxwazim ev mijar carek di vegerê birakê min Elî kaniye Mihemed Elî çi bû ya? Sadiq, birakê Sadiq, Omer Hesen, Sadiq Elî çima ava demhat dihat ka demhat demhat min ka min reş derşand. Demhat Mihemed. Şevbaş, Êvar şevbaş. baş hevala demhat. Wey ser çavê min ser serê min çawa niye vala demhat. Serêm çawa yî? Çi bela we îşev hûn behsa misilmantiyê û êzîdîtiyê dikin? Na na ew ew deqak bû du deqa bûn. Mijara me na we nexwazin mijara me Mijara me gereke ne ew bê. Ev ne demê wê ye, ev ne demê misilmantiyê em razin ji seyf û serê xelkê jêkin. Ev demê kurdîtiyê ye. Ne. Erê em jî dibêjin, em jî dibêjin Kurd û Kurdistan. Me negotiye Ehmed û Mihemed û Casim û Îslam. Birayê Sedîq kamîrê bişîne rihê min kamîra te çû. Kamîra Kerem min ke hevala neçû. dem hat. Na na neyate neyate ya ekî de. Ez dixwazim çend tişta ser van nuqta bêjim. Rastî ez îro li te temaşe dikim nizanim. Sey Wele. Hevala dem hat. Hevala dem hat ne li va dera ji ber wilo. Sedîq hevalê Sedîq kamerê bişîne. Hevala Demhat ka pêjna Demhat Koçer îro nayê çi bela Demhat Koçer e îro. Ez ê te derbas kim ser goliko bisegn ez ê te derbas kim. Ez li hêviya hevala Demhat im. Şevbaş. Çima qut bû? Şevbaş dîsa hevala dem hat. Ji cem te qut bû ne cem min. Walla ez dixwazim ser van nuqta hinekî bisekinin, biştexilin yanî rastî kurdîtî ne ev e. Hîmen. Hîmen Hîmen Hîmene çiya Hîmen Qadir Birayê min sefha me ne sefha em hatine nimêja bikin û dua bikin û selewatan vê derê bidin sefha me ser rojava ye em ser rojava diştexilin. Heger ti însan kî wilo nî kerem ke derkeve sefhê tu li yekî şaş rast bûyî û tu li sefhek şaş rast bûyî. Ez bi te de bifecrim ez ê Allahê te bi serê te de bifecirînim. Hima derkeve çêtir e ji te re. Hevala Demhat kerem ke. Ez Demhatim ji Dêrikê me. Ez Rojava me. Çavê me. Yani gerek em ser rewşa em ser rewşa Rojava biştexilin. Em ser rewşa serokatiyê biştexilin îro rewşa wî ne ne zelal e. Em îro diçin behsa misilmantiyê dikin, êzîdiyê dikin. Ka êzîdîtî nemaye, kurdî misilmantî nemaye, em kurd in. Em hemî birayê hev in. Rast e ne rast e? Û ew Rast e xebera te ya. Hevala Demhat Xwedê cem te ya. Kamîra te çû. Sadiq Elî. Sadiq Elî. Mêvan zahf in birano em hêvî kin herekê birakê Sadiq Elî êvara te bi xêr kezeba min o. Gelekî bi xêr. Serçava hevalê Qahreman. Te Serûçav neyêşin. Te kamîra nîvco jî ji mir dişîne. Ev taliya min ha. Kamîra nîvco. Çima? Yaw te Ya nîvco çilo? Kuro te şand min destê xwe lê xist çû berî destê xwe lê xist firiya. Na birayê min jem te qut bû ne jem min qut bû. Erê erê hat hat gezê destê xwe lê xist min dî carekê xelas bû çû. Erê jem te çû riho ma çilo bikin Wexta nebin wextê te bi zêr e. Ti deqaj me dijê. Erê bi Xwedê mêvan zahf in. Min min e. Ez ege ez qala ez ez çîroka me mozîn ji te re nabêjim. Û ez Na birayê min ji me re li ser ser şoreşa Rojava min naxwazim mijarê derkevim. Erê min dixwest şevger wan bêje şevger hevalê şevger ket tiştek din de. Ez ê bijmêrim yek do sê çar pênc şeş ez û çar pênc deqe. Tamam? Kerem kerem ka. Destpêkê partiyê Kurdî û min ya wan bû, ez yek ji wan bûm, ez tev li wan jî bûm, berî tev tevgerê belkî tu jî zanê û min ya wan hiqûq seqafiyê û îctîmaiyê û siyasiyê bû. Ev seqfê bilind. Belê. Belê. Wan û qanûnek dewleta Sûrî çêkê bes bên girtin, mekatibin wan hebin, hinek zimanê Kurdî jî di medresan derbas bê, zêdetirî vê tişkî tune bû. Bê taqet bûn, çara tune bû. Em dirêj nakin, em nakin kêmanî ji wan jî ya pazdeh meha Adarê dest pê kir em dibê şoreşa Sûrî. Kurda çi kir? Kurda ez ecele dikim ha belkî şaştiya jî bikim yanî bi rastî. Na na bêje bêje yekî danî bû yala bes beqa deqîqa. Yani hereke xwe me dikin. Na na tiştê cewherî gotin ez dixwazim wana heqê wê bidim. Hevalê Sadiq hevalê Sadiq Tifşegalî wexta em zarok bûn mezina em berdan hev em mekenîn. Vêce niha em bûne zilam em mezin bûne bûne bavê zaroka zarok tên henekê xwe mekin. Tamam. Kerem ke rehê be. Tamam birêm. Nozdê tîrmehê li ji xwe li Kobaniyê dest pê kir ewaya roja vejînê yî wek kesayetek. Kî ji xwe re çi dibêje ê min ji min re vejîn e. Vejînek bû. Bahweriya min bi xwe jî tune bû berî nozdê tîrmehê min digot ev wê wê tevgera me jî wek van tevgera bi vî terefî re bi ya wê bêdeng bû ya çîk bibe tiştekî bi dest nexist. Ji ber ferman rabû. Bi rastî fermana mezin bû. Qetil'am ji Kurdan çêbiba wê hev par bikirane. Îca em ê bêjin bi heqê Kurdan çi dixwazin. Ez ê bi zimanê General Mezlûm Ebdê li qenata Erebiyê godar bikim bavê min, qenata Erebiyê bê çi ji gelê Kurd xwastî yekî zêdebûnê neke. Dibê Sûriye la merkezî ye, demokratî ye la merkezî ye, mafê Kurda di destûr de Kurd bi axa xwe yanî axa wan ê dîrokî divê di destûrê Sûrî de bê qebûlkirin. Berê sînorê berê digotin Rojavayê Kurdistanê ji ber herêm fire bû, Reqa û Dêra Zorê jî kir bû herêmî. Ew ê çaxê jî ji wek dibê sînorê Kurdistanê derket. Bû Ereb jî qender me hinkî ji me zêdetir jî ne mimkun e tibê navê wê kirin Şemal Sûriye lo. Ez bi rastî zê şaştiya kem hingî ecele dikim. Evaya Na na acele. Di di eqda teşrî'î de ez bera lê binerin ji dervî vê. Bere ez tehedî dikim. Hege yekî ne bê hevalê Sedî te ne rast got bermeqlûb ştexilî. Ê herî kêm ji Kurda re Kurd wek netew wek ax wê destûra Sûrî de wê bê qebûlkirin. Diyalog wextak ne diyalog guftugo bû çûn Şamê çend derba nîzam li alîkî meşiya ê me jî projak ê îdara zatî jî projak wê hebû qesede projak hebû li hev nekirin vegeriya ji xwe wê proje ev projehan wê herin bi nîzam rûnên bi keskî din rûnanên yanî wê bi Sûrî perçekirinê naxwazin. Ama ji bo încazata heval. Evana min da xuya kirin. Yekî bi teşwîşekê bike bira vegere li Erebiyê. Vere li Erebiyê li gotina General Mezlûm Ebdê godarî bike lib lib dijmêre. Li ser încazata beledî, şaredarî bi Kurdî evana mucîzat bûn. Wê miletê me ji kurma û ji gemarê fetisiya. 130,000 muwezif hene meaşa distînin dora 60-70,000 mielim in. 100,000 şervan di bin sîleh de ne bi meaş in. Ez ne propaganda dikim, evana rastiyek li ser erdê yî. Bi deha sazî hene îdara vî miletî dikin ji bo xidmetê, ji bo mehrûqata, Çend hezar şervan, çend hezar şervan in, çend hezar şervan in? Kêm sed e, kêm. Kêm sedê esayî jî têkev ser û hêza cewherî jî hinek jê tedî mecalis jî pera distîne ez van wez'a baş zanim. Yanî wexta xwe dêneke tengayîk çêbike heta 150,000 insan di bin sîlah de çêdibe. Evana ê munezem in. Bi qender wan jî bi mozifa û bi mielima jî bi qender wan jî wilo çêdibe. Yanî nêzîkî 300,000 insan bûyî mehane meaş distîne. Eveya dido. Miletê me bi rûmeta xwe hat parastin û hemlak ew hemla DAIŞ diçû ser Iraqê heta gihan Bexda heta gihan Bexda ne bi telîmatê Erdogan ba wê Bexda bibirana ji wir vegerandin berê wan dan iqlîmê Kurdistanê evaya ez vêya qenc zanim hevalê min ji eyn lêva Bexdad ew vegerandin mêrka heft şeş heft wilayet xizim destê xwe de qewetek xariq bû xariq Kurdat ber xwe da li Hesekê, li Kobanê, li her derê li ser li ser li ser ziman herin Rojava ana ez ê nêzîk herim. Min zarokê Kurd dîtin dilê min mişewitî. Ya Kurdekî wilo gul derdikeve paqij paqij bi zimanê Kurdî edeba Kurdî dixwînê her tişt bi Kurdî yê yani mirov pê dişiir û mirov di Kurdistanê de nuqta talî hevalê Qereman Ez û gelek dostê wek te hêja em li hev rûdinê me xewn û xeyal didîtin. Zanê sînorê me kû de bû qurban. Ew rêya duwelî me digola û qey rok heyî. Hema heta vî sînorî em şeqam li me nekevin. Lo yanî em wilo parastî bin bê şeqam bin. Bêg yek pê li me kê. Ev tumûhê me bû. Îro em dawa hukmekî la merkezî Îqtîsadekî serbixwe wek heval Şerfger got, îdara xwe bi xwe bikin, bê telîmata ji Beşaro bisînin, bes dewletek di hundirê îtarê dewletek Sûrî de ev projeyî ne qerwelka ez dibêjim projeyî li ser erdê û ji bo vê xebatê dikin. Silav û rêz. Eger pirsek te Çavê min oxir de be. Na keza pirsa min nîne wek te gotî wextê min zêra vê kêlîkê çavê te maç kim keza. Silav û rêz. Ser çavê madî birake. Oxir be birake Sedîq. Hevala Demhat ka kamêrê bişîne. Hevala Demhat Adnan tu pisek ne Adnan. Deqakê tu bêna xwe fera bike bira kozê te derbas kim. Ömer Hasan Ömer Hasan êvar baş. Ev çi bû lo? Ömer Hasan Ömer Hasan ji cem te qut bû. Adnan Mirza Doch doch ich bin bei der Sache. Êvar baş. Oder nicht bei der Sache. Êvar baş birakê Adnan. Kerem ke te mijar vî qasî hez kir. Me hez kir bes deqa. Dikarê biştexlê bira xwe. Deqayek yek kamîr çima rast e. Ê vêcev saetkê tê wa xwe rast bike. Na na zê du got nabêj û me zêr min rakevim siba zû radibim. Ê de bêj. Dibêje bira ku Wextê bêje. qewet û hêz û hêza te hebê ti qewet û hêz nikarê te bişkînê. Rojavayê Kurdistanê ber xweşiyê dirê. Demek nêzîk û Kurd di exbarê xweş binê bibîzin. Lê zêvî dikim û li xwedî li Başûrê Kurdistanê derkevin tehlîkakê gelekî mezin deyî merhalakî pir hesas em tê di jiyan dikin. Apo jiyan e, Apo hişkirin e. Tenduristîkî herî xweş ez jêr dixwazim temenekî dirêj li gula Kurdistanê xwedî derkevin. Em hêvî dikin ji Xwedayê gewre û mezin got demek kurt û nêzîk Serok Apo derkevê. Apo jiyan e. Şev baş wir. Şev baş ser çava oxir be birakeyan min. Kanî. Belê birano. Hevala Demhat, hevala Demhat kamera bişî. Niha deh kamera bûn. Kamera neman bavo, çawa çêbû? Û hemiçik çû razan. Êvar baş. Kek êvar baş kekê qehreman. Birakê Mêrd. Gelek spas. Çawanî baş î? Gelek spas boy vê derfeta te. Spas xweş birayê min. Ya ev çima hala çi bû vegerê Ê deqekê deqekê. Ê ne kuros. Erê. Hala ne qebara me ma sekinan dîzanê. Ê de bişala bişala ha. Bab dîsa ştarşan. Hocam te tafaha. Zane kekê qehreman. Belê kerem ka. Em carna jê em sebra me jî çê dibê heta deverekê. Meyzêne. Belê. Ew partiyê me ew partiyê me go dibêjin eskerê me yê go dibê pêşmergeyê go dibê zam çî me go pa eskerê wa partiya ber başûrekî Kurdistanê de şehîd neketibê û bêjin bê serokê Kurdistanê ne. Em ê rêka pîs şanî warekê din. Em ê bêwa riya tuwaletê heye. Me ê zêna pêşmerget ber Zaxo û û û Dihokê tenê dê Berzanî hatine şehîdkirin. Gerîla ber hemû çar parçeyê Kurdistanê de şehîd bûya. Ber her çar parçe de ev emaretê kê ne? Ev yê seroka pona. Ev ê go camêrê go em dêjin camêr haşay devê me. Em ew insanê got bere bare insanê got dawa heqê min welatê min nekê û bêjin bê serokê te mezê riya tualeta başandim. Hek çê dibê? Di dawa dawa Mêrdînê nake, dawa Qamişlo nake. Dibê min di pêşmerge şande Kobanê. Te kure şande Kobanê? Tî di çelaxan re bê. Tî di dêrke di sinirê xwe re derbas kî. Me hinek ber te girtibû der. Te çû de got deqena çi ew îşit keve nav wî miletê Kurd de li Rojava hemû kî kuje te te xende kure dina qebîna xwe da. Çi zetim ke serok? Di dawa serokî di dawa heqê min neke li Mêrdînê li Mahabatê li ku dirê ez te nekme serokê xwe û tê pîse pîse ji duvê xwe jê mişî. Hek ev kiya vê gonha dibêje dê ez dibêje ez dibêje ez nizam tu çi hêjeyî got ez navê seroka po bixê devê xwe da. Hik Bartanûrkê dira henakê. Birayê Mert Birayê Mert ber mişara me nebê ew rihê min te ji kujen eşîrê î go bê zehmetî go ez bipirsim. Baweriya te bê ez ji hemû eşîra me. Ez Kurdistanî me. Na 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 te bi Rebbê xwe kê navê eşîra te navê eşîra te ne helexî. Belkî. Belkî. Ama keke keke qehreman. Em Belê rihê. em dibêjine wa insanê go Go halo xê xwe li pey go yek ji nizam çî xwe nexweş bû got gote pîreke xwe qûnax ber heviyê re dihejênê. Qeşmerokê dira ev çi em zanin kî serokatiyê dike kê riya baş dê ber ma ne emaretê seroka povana hê wexta ya rojava dest pê kirî mücadele rojava go ber eskerê xwe zêde kin. Bere Barzanî bekiribana me gotana were carî wekim. Ma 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 destî girtibû. Hek Ne ji rojava be ne ji wek li we qehremana bana. Namûsa min hal li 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 behra endam kudê sekinî bû. Erê. Berbiha ta berbihat na berwa jî bihat. Yani Şoreşa rojava bikin me. Yani Wilo na. Hek. Bira min çavê te maç kim xwe az meke ber bêhna te para bê kese ba. Silav û rêz ji bona te. Silav ji bitûnê hevalê serkeftinê re ji hemû kesî re. Hadê. Em serkevin inşallah. Oğur be. Şev baş. Oğur be em serkev birayim. Çavê te maç kim şev baş. Demaça te de bû na. Ênal ser me daniya biraw. Hevala demat bi kamera ji ter şand. Şev baş, şev baş. Hevala demhat va dîsa hat. Şev baş hevala demhat. Îro hezê min tune. Çi bela hevalê me ne mutaasibin, acizin. Walla apoçîtî ne ev e, apoçîtî ne ev e. Apoçîtî bênayî fireh e. Bên apoçîtiyê fireh e. Xwedê hevala de ma carna halo jî lazim e ku vî miletî re ne halo bê nameşê. Xebera vî biraderê me ya. Ne. Bes em Kurdê Rojava ne gerek e singa me ji her kesî re vekirî bê. Siyaset Singa singa siyaset ne ev e. Em ştegaliyê xwe bidin sekinandin ne ji exlaqê me em xebera bikin. Hevalê min ê delal. Belê. Belê. Rast e, dibêjin pêşmerga hatin Kobanê bes pêşmerga tişt me re nekir. Bilakis yê hatin heqîqeta me dîtin, yê rewşa me dîtin, siyaseta me dîtin, exlaqê me dîtin, şêrê me dîtin, geleka ji xweş pêşmergetiyê vegerand di nav me de deha 250 hatin, 200 vegeriyan. Ha? Me dît şerê şerê Rebîa de me dîtin pêşmerge. Şerê Rebîa de me ez ê ji çavê xwe bawer bikim, ez ê ne ji kesa û kesa bawer bikim. Dêrka me tijî pêşmerge bû. Biborîne kehreba min jî qut bû şems de. Ne xema ne xema. Şewq û şemala te besî me ya. Ez jî ez jî îro esayîşa Rojava me. Ev şeş salê min e ez dewsa demhat de min çeka wî rakiriye. Bes hevalê min di şerê Rebîa de hevalê demhat tê de bû. Me dît dêrka me tijî pêşmerge bû. Reyad Reyad El Kurdî başî got te ji diya xwe fihêt bikira bi bûra hevala demat got te ji diya xwe fihêt bikira te ev ştegalî ji pîreka cangorîkî re şehîdkî re nagot ku niha raştiya sîlah û dewsa zilamê xwe girtiya lê xwe kî qismê şeref û namûsê di serê te de nîna bawer bike tu kurê qir dikî heta got tu jê re bêjê qir. Yalla biqela. Yalla gewadê gewad yaya qondera. Ya ne tu mirov. Kuro êwe go ne bi qonderê bi insanê wek we re biştalin hûn fêm nakin hûn aqil jî nagirin. Bêhna min xwe min gelkî li we fereh kiriya. Xwedê ez hedayet kirime go hedayeta Xwedê ser min rabe ez ê dîsa cilê eskerî li xwe bikim. Birakê Rodî miştere kamî reşand mala Xwedê ava ha mala Xwedê ava vê neqlê kuro tez biecandim tez biecandim ev 100,000 car te kamîre ji min reşandî. Yaw em çi bêjin hevalê delal em Hêvar baş silav rêj bûn Kerem ka hevalê me bike bike hemiyan nava mijarê hema berçavê me. Xweseriya Demokratî ez vê dibêjin tenê destpêkê de yanî di 2011 de Gelê me bi giştî, bi giştî yanî em nabêjin yek du du deh bi giştî gelê me li kolanan bi çûwan xwe diparistin. Yanî em hîro gihiştine wê hêza pîroz, ha hêza pîroz Rojavayê Kurdistanê ketiye siyaseta navnetewî. Eva rengê, rengê tekoşîna azadiya Rêber Apo ye, renga, rengê tekoşîna şervanê azadiya Kurdistanê, gerîlayê Kurdistanê ne. Eva ji bona vê em dibêjin tekoşîna xweseriya demokratîk Rojavayê Kurdistan hîro destê xwe dirêj Rojhilata Navîn dike, destê xwe dirêjî cîhanê dike ji bona aştiyê, ji bona xweseriyê, ji bona wekheviyê, ji bona biratiya gelan, ji bona wekheviya gelan, ji bona hemû hemû mirovahiyê bûye rêzarê rêzarê rêveberiyê eva ji bona hemû hemû mirovahiyê xetek pîroz e û bi serkeftin bi serkeftin heyanî roja hîro jî ji bona çar perçê Kurdistan tekoşînekî pîroz didê meşandin. Em ji vê hîro de dibêjin ev tekoşîn ji bona mirovahiyê giştî pîroz be, ev tekoşîn ji bona gelê me pîroz be, ev tekoşîn ji bona Kurdistanê pîroz be, ev tekoşîn ji bona azadî Birayê Rodî. Birayê Rodî. Birayê Rodî jî çû. Dîsa xwişka demat min derbas kin. Ha hevalê delal. Hevala te me hat cem te ne cem me hat dilê xwe negirê ji me qenem gom hatin wa dera te me negirê. Na na li te nagirim ez zanim ji cem min e. Erê. Vêca hevalê Kerem min ke heval. em ne ji exlaqê me em xebera bidin kesekî ji ber ku felsefa Rêber Apo dayî me ne ya xebera dayê me. Fikir û felsefe dayê me. Fikir dayê me, fikrê me pêşê xistiye. Belê, mantiqî kamî re bişî hate Çima şerê. nê Seyf, Seyf me îhtîramê ji jê re, çima nabêje ew qa pêşmergê me çi şer de, jinê me şer dikirin, pêşmerga baz dan Dêrikê. He, esayîşa me Dêrikê tije pêşmerge bûn. Ew hev, ew Seyf ku derê bû? He? Belê Demhat Koçer rast a Zalta. Demhat Koçer tu bi xêr hatî. Pirsa te kir îro pêjna te nehat. Xebera te ya hevala Demhat ez ji hevala xwe dila re bêjim ji xwişka hêja re. Bi rastî yanî gotinê vala kevin qulê dîwar e. Însan ji çavê xwe û guhê xwe bawer dikî. Vêca heta sibe bêjin vala ya Ez em î xwe çavê xwe dibînin û em bawer î dikim. wan Ji ber ku ez tişta bi çavê Çav. xwe nebînim ez bawer nakim. Ez îro di vê rewşê de me. Saet Ez xweş. îro di vê herekê de me. Ez îro endameke asayîşê me. Ez rêvebera asayîşê me. Ez ne ez ne êno ji dervî dêrik. نعلم أن الذين Yaw Abbas, Abbas tu çi bela te îro te hatî derbas bûyî û tu talîqata şînê û tu nayê derbas nabê kerem bike derbas biba. Kamîrê bixwaze û mê te derbas kin. Çend gotinê xwe bêje çi bela te ya Ebês. Mam Zekî Bawercan êvara te bi xêr rihê me. Silav û rêz ji bo te û ji bo temamê mêvanê te. Ji bo ne te jî silav û rêz ser çavê me te. Em ê bi kurt û kurmancî bêjin. Kerem ka. Bi Xwedê ez bi xwe weke ku Seyfedîn got ez dijî vê felsefa serokatiyê me bi çi rengî. Însanê weke wî qirêj Birê însanê weke Seyfedîn ku qirêjê dimeşînin li Bakur xelas nekir û ketine Rojava. Ez dijî wê me. Gerek ew paqij bikin hêja biçûne Rojava. Wextê ku ew hevalê ku ew qarexna li wan dikin. Kuro mal mîrat, DAIŞ hate hetanî kampê, ji kampê derbas bû wê bihatina te guherê Başûr Wê welatê wê kompîla dagir dikir temamê wa mala quto reviyan reviyan. Yekî zengîn tê de dûr de nema. Zengînê wa temam reviyan. Kî parastina wir kir? Kî çû sînga xwe da pêşiya DAIŞ'ê? Ma şerm jî nakin dev davêjin wa. Bira pişkê bi qedr û qîmet bin. Bira bi hêz bin. Xelkê bi dawila te gorê miletê pêşmerge hemêz kir. Miletê pêşmerge çi kir? Tê nikaribû bedêla ku xendeqa veke rê vekirina dûr de bihatina nava gelê xwe yê Kurd. Dûr de daha nêz bû. Wa dixwast ku wa dixwast ku tunebûna YPG'ê bi ser bixin. Wa dixwast qedexa YPG'ê çêkin. Armanca wa ew bû gel li ba pêşmerge qedir bilind bikin. Armanca wa ew bû û bi devê dagirkerê xwe jî dimeşiyane baş ba Rojava. Yanî viya her kes dizane. Îro PYD yek kinayî ez bêjim. Rojava qîbla me ye îro. Tek kelîme le Rojava qîbla me ye. Ku em qîbla xwe nas bikin, em azad bikin, em bê li her cihî bi ser kevin, bira her kes bê zanibe. Silav û rêz ji bo te û ji bo temamê mêvanê te. Ser çavê min, ser serê min, silav û rêz ji bo ne we jî, ser çavê min, ser serê min. Karebe tinê. Oxir bê rehim. Ne xem e, ne xem e ma. Mam Zekî ne xem e. Wallah ez nizanim bawere îro şansê min li te tune ye. Ne xema ne xema. Ema biştara çi cara qut bû ez ê ji te re bişînim. Ma ne belaş e. Me min xeta xwe jî vekiriye. Min xeta xwe ser xeta xwe vekiriye ne ser ya malê jî ha. Rica hevalê min em ne ji xilaqê min em xebera bikin. Bes em dikarin bêjin Seyfedîn kerem bike biçe biçe dere ku pêşmergê te tê de kar dikin. Ev der Seyfedîn re ne lazim e. Ev der jê re ne lazim e. He? Û ji ber O de Seyfedîn ji ber Seyfedîn jî nuqta li te Almanya jî rûniştiya hema wek me wek me ew jî li Almanya rûniştiya xwe me xwe rabe û rûnê bela xwe jê vekin Ê rast e dixwe nebe Seyfedîn zanê tamam baş ev e em ev em ne 20 mijara insan min heval e. heval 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 em 20 insan 20 insan derketin heta niha bêtirî 20 insana jî belkî derketibe yani hemû çekrangek bû yekî wek Seyfedîn jê da me derkeve normal e heval Ev ev ne mijara Yani me ye normal bes e normal e. bilanê yek ji va hevalê me hemiya derket go rewşa serokatiyê çi ye, go rewşa Rojava çi ye. Em ne girêdayî nîzamê ne na. Em siyaseta xwe ne bi nîzamê re dikin. Mamosta Siyaseta Xorşîd me tu bi bi me xêr ye. hatî. Belê. Ne welê ye. Belê. Em însanê Welê ye îrada welê me ye. xurt e. Te dît top û tiyare ser serê me bî, ê me em bi qilêça xwe me şer dikir. Ji ber çi me bi qilêça xwe em ser ketin? Ji ber ku îrada kurda xurt e. Em ne misilman in. Welê ye welê em ne misilman em kurd in. Yê bimeşînin. Wilo. Lepika li xwe kirin ez îro bi te re neştexlim. Çênabe. Em Kurd in. Bira em îro em bi siyasetekî biştexilin ku em hemî lê temaşe Wala bikin. dema dengê te Em xwe. fêm bikin. Em bikin. Eger îro ez behsa Kurdîtiyê û Misilmantiyê û Êzîtiyê û Filehiyê ev ber nîne. Ev di Rojava de nîne. Di Rojava de feqet şexseke Kurd e. Heger Êzîdî ye, heger Fila ye, heger Misilman e, heger Ereb e, heger çi be, Kurdekê muxlis e. Rihê Mamosta xwe deyne Xorşîd ser kamî dilê xwe û rêşti şerê Mamosta xwe bike. Xorşîd. Te zanî hevalê min ê delal. Belê. Bera ne her kes derkeve Belê ser belê vê belê besê xwişka hêja. û biştexilê ser keyfa xwe. Bera îro kerem bikin meydana Rojava bera şer bibînin. Bera şer bikin. Malek weke mala min piçûk di pênc heyva de du şehîda bidê. Mana wê Seyfe Xan, Seyfe Xan, nexwe em şaş in. Ew serokê îro çi ev çendê sala ye di wê zindanê de ji bo kurdîtiyê di wê zindanê de ew jî dikarê kerem bike derkevê an? Na, dernakeve Tirk wî bernadin ji ber ku li dijî projeya Kurdistanê ye. Xebera ji Serok Apo re Ji ber bidin. ku dewleta Tirk xwaze Heyf û Kurdistanê mixabin ava bike îro û serok û He? Min got dengê min tê te. Hevala Demhat. Hevala Demhat. Hevala Demhat şeva te bîne xweş ezîza min ê mamosta Xorşîd Mustafa. Sibaha xêr. Êvar baş mamosta Xorşîd Mistefa tu bi xêr hatî tu çima halo dereng hatî riho tu ketibûy layfê. Êvara çikek û sibaha dinya. Ê sibaha te bi xêr birawo tu çima wilo dereng hatî. Xwedê ez di layfê de bûm wilo min jî weke te gazin din dikirim. Min zanîbû te fe'lin kirina. Zanî qehreman qehreman birayê min. Go Bêje. goştegarî ne ceddî bê û em silav kire û ew zêde bike. Çima? Na na cidî ya. Em ser îcabiyat em ser îcabiyat û kêmasiyê şoreşa Rojava diştexilin. Tu jî wek însankî siyasetmedar got ser van minbera derkevê û tu bi şev û roj qirka xwe di ber vî miletî de çirînê û tu xebatê kê û tu tebê bînê. Gelek gotinê nebaş û îhana te jî tê kirin ji însanê Xwedê re nelazim birayê min yanî kedek te jî di vî tiştî de heye û ji me re gelkî bi rastî jî tişkî gelkî baş e ku yekî wek te werê tevayî me bibê û hebikî şîrove bike û gotina te tê meşandin mamosta yanî cidî ye ne ne ku yanî şixulê hedeke ye û ez dixwazim di xîtamê de tu min re bê bi rastî ji ber ku ez ê layfê bigirim ez ê qut bikim. Kerem ke. Ne ji ber ku berî niha ez tevlî weşana bûm bi rastî ez poşman bûm. Yanî min dît bû tarî dibû mesxereyan ez û hineka bi xwe nedidît yanî belkî eyb e jî zê şixaliyê bêjim lê tu bikê û nekê yanî yanî kesin hene ez bê qey ne mistahil in merol wa vegerin ya war bidê û bistênin. Fêm kê ji min. Ew ew ê reda wan ez ê bidim te serê xwe ba nêşîne û şixulê min a. Rojava yanî tu zanê ku rewş Sûrî de çaw berî 2011. Belê. Û Rojava jî beşek Sûriya ew qerebalxa ku di Sûrî de çêbûyî û tevlîheviya ku di Sûrî de çêbû di Rojava de jî çêbû. Û me dît yanî miletê Kurd bi tevgera xwe ya siyasî di destpêkê de mabû halekî heyirî yanî nema zanîbû çi beryarê bistêne. Yanî piştî ku PD kete dewrê de û nerîna xwe da xuyakirin gereka em ne bi muaredê re bin û ne bi nîzamê re bin yanî gelek delîl xwe vekirin û ew xeta sêyemîn ku dibîne heta niha alem bêrêziyê tê heqê wê de dike û yanî li gorî encamê tişta ku çêbûyî di Rojava de bi giştî em karin bêjin serkeftiye. Ez nabêjim te wela şaşitî nînin û şaşitî nebûna. Mamoste Xorşîd te nebê wela bi êno Xorşîd ji terefê îdarê diştexilê kêmasiyê wan tiştê ku tu zanê li gora nerîna te tu çi kêmasiyê dibînê di vê şoreşê de di van her deh salan de? Niha kêmasiyê ku ketine de em xwe jî şirîk in yanî di wa kêmasiya de ji ber ku em jî Me fişar gelekî di destpêkê de li wan dikir û me digot xeya xeta sêyemîn yanî xeteke ne maqûl e divê tu helwesta xwe xweşik diyar bikê ji ber ku rewş wilo li ser me ferq dike ya divê em muaredê re bin ya divê em nîzamê re bin. Yanî piraniya xelkê wilo digot tev û tevgera siyasî ya kurdî bi istisna PYD yanî PYD tenê digot gereka em em vî rengî bifikirin û em ne destek bin ne ji muaredê re û ne ji nîzamê re. Kêmaniyê wan nake yanî wextê ku ev helwest standin ev mewqif standin yanî alem bi tirs nêzîkî wan nake û rabûn dest bi kar kirin sazî. Yanî divî bû çilo bikin divî bû çilo bikin destê xwe bidin yan nîzamê bidin muaredê yan çilo bikin. Erê yanî piraniya xelkê wilo digot ji ber ku yanî şîrovekirina mujtema'a duwelî ji rewşê re yanî gelek derbe hat te gotin yanî li ser devê Rêber Ford Robert Ford got yanî nîzama Sûriyê emrê wê nake maye mesela wext yanî weke ku da xuyakirin mesela heyva ye. Ê di vir de xelk hate xapandin no yanî ev nîzama nêkê dikevê mana ku wa bedîlek jêr hazir kirine ji ber wilo çûn muaredê re tevgera siyasî ya Kurdî û bi tirs bûn ino ew helwest yan ew pêşneyara ku PYD pêşneyar kir ino em xeta sêya bin ne bi vir e û ne bi vir e Em şoreşa me şoreşeke cida ye, cida ye. Şoreşa me ne weke ya Ereba ye, Ereb derketina Ê baş e, ê baş e rihê min muaredê û qebûl ne Kurd nabê Kurdistanê qebûl nake û nîzam jî Kurdistanê qebûl nake. Nîzam ji xwe divê Cumhuriyel Erebiya Sûriye û muaredê jî ew Niha ez te dibêjim, ew ez te dibêjim çi çêbû û esbabê va kesê hinekê yanî muberîratê wa çi bûn, ne muttefiq bûn bi PYD'ê re ino xeta sêyemîn bereka bi newlo bûn. Yanî me wilo digot. Me digot bîma ino rejîm wexta û yê bikevê feîzen manato haziriya bedîlekî kirine. Ew bedîlkiye muareze bû. Ê ji ber vê yekê tevgera siyasî ya kurdî ew jî xwendina wê ji waqia re şaş bû. Yanî îtîmad kirin li ser xwendina kesnê nizanim meşarî'nê wa deverê de hebûn, gayatnê wa deverê de hebûn. Yanî bûne dahiya û tu dibînê heta weke nihakê ne rejîm ket Ne rejîm ket û ne muarada, muarada roj bi roj yanî paş dikeve û qels dibê jî. Yanî weke hate xuyakirin di dema dawî de muarada rêx gelek rêxistina xwe ji pişta wa da alîkî, gelek kesayeta xwe ji ev ji nava îtîlafê de hat û vêje ser asta herêmî gelek dewleta di herêmê de xwe ji pişta wa da alîkî, Siûdiyê, Misir, dewletê Erebî, Îmarat hemû ka xwe ji pişta wa da alîkî. Yanî tu bawer kê mamosta mamosta dewletê ereba ti kesî xwe nede pişta yanî tu ser şoreşa rojava dibêjê bênû li pişta wan. Na na îtîlaf îtîlaf ez bêjim te çilo qels bû xwendina wan a şaş derket. Bibûre erê. Xwendina wan şaş derket. Yanî tu bê niha di navbeyna îtîlafê û nîzamê de Go şoreşa Rojava destê xwe bide kuja niye baştir bi wan nerîna te de. Ma destpêkê de dibêjime te li gorî encama yanî ev helwesta wana kê xeta sêyemînî ew bû ya serkeftî. Yanî nebûne şirîkê nîzamê di vê kuştinê de û nebûne şirîkê muaredê jî di vê qirêjê de. Ez dibêjime te li gorî encama ew serkeftî ne. Bi giştî. Aha serkeftî bû. Ji me re te got qey ne serkeftî bû. Wilo fêm Na min got te serkeftî bû li gorî encama. Erê. Yani em werin ser şaştiyê îdareyê min dixwest ez vênakê bêjime te pirsa te ev bû. Şaştiyê got wî yani em xwe jî gunehkar bûn me ew ferd kir li ser wa ketine wa şaştiya de. Yani gelek cara no kesin tê ne ziman no errecul el munasib ne ed mekanî munasib de. Ê kî wilo kir? Ji ber ku ê munasib hemûka xwe da alîkî, ketine wê baweriyê de ino wela ya ev rejîm meselet weqte û yê bikevê, ê muarada werê, newêrîbûn helwesta xwe bidine diyarkirin û ji razîbûna xwe li ser vê îdarê ino wela xeta siya û sibanê destevale derketin. Yanî mesele jî enaniyet bû. Ê di vir de di vir de yanî rêveberiya xwe ser û PYD ma ma bêçar yanî ma mecbûr bû ku destê xwe da çi kesê ku li pişta wê bisekine yanî wa tevlî xwe ke û rêveberiyê bixe destê wan ke de û îtîmadê li ser wan ke. Û ev tişta hinêkê ev tişta hinêkê tu bînê bandora wê ya xirab çiqas rojava çêbû. Fasid derketin, diz derketin, întîhazî derketin, geleka cihê xwe istiglal kir. Ev ser devê berêz Mazlûm Ebdê yanî ez ne ez va şexaliya. Şexaliyê ku ez bêjim nirxandina min hemû avakiriye li ser gotinê va aliyê siyasî yanî. Mazlûm berêz Mazlûm Ebdê bi xwe got ku geleka ji hevalê me ji hevalê me di wê rêxistina me de got cihê xwe ew sîfatê xwe bi kar anîn di xizmeta xwe ya kesayetî de. Got hineka hineka ne geleka hineka Erê keko hineka mana ti mesele mutlaq nîne hemû nisbî. Gelek gelek na birayê me ferq di navbeyna geleka û hinka de heye. Min got te hinka keko ez dibêjim te hinka tê şaş tê. Ji semaê te ya. Çê dibe. Min got te hineka ji hevalê me ma yan elmuhim. Yani ev şaştiyê got çêbûyî di deverê de heta dûr de jî ne PYD bi giştî gunehkar e. Yani em xwe jî gunehkar bûn. Alem hemû xelk hemû gunehkar bû. Ji ber ku bi tirs bûn got tevlî vê rêxistina hinekê bibin, wa saziya bin, wa dezgehê wa avad bûn, bi tirs bûn. Yani heta wextê ku belişîn malê gel çêkirin, alemê henekê xwe ba kir. Heta wextê ku belişîn medrese çêkirin, alemê henekê xwe ba kir. Heta wextê ku YPKê çêkirin, alemê henekê xwe ba kir. Yani ev çi dikin? Û mixabin, yani mixabin ne wala ne mixabin, yani tişt cihê şanaziyê ye go go em hemû şaş derketin û ewna rast derketin, xwendina wa ya rast derketin û yê herî serkeftî bûn. Yani îro encamê vê tişta hinêkê Encamê va vî karê ku li ser erdê dibe, tu dibînê gelek etraf hene ji hundirûyê Sûriya, ji hundirûyê Sûriya yanî ereb pêkhatinê dîtir, êdî baweriya wa û hêviyê wa maya rêveberiya xweser, maya Meclis Sûriye Demokratî ya ino wa wa karibê wa xilas kê ji vê qîrana ku li Sûrî çê. Îcabiyatê şoreşê. Çavê te de wek însankî siyasetmedar yanî te çawa dîtin encamê wan yan jî îcabiyatê wan di çavê te de çi bû? Niha min ji ser got min got min got di destpêkê de min got xwendina min Ji xeynî be ji xeynî be ji xeynî be yanî min got nirxandina min min got nirxandina min avakiriye li ser gotinê aliyên siyasî seranserê Kurdistanê de. Yanî bi bi ser devê Birêz Mazlûm ser devê Zengena ser devê Zengena ew jî elamî ser Demokratî Kurdistanê Iraq ve ya di tîcar muakis de tey Fêsal Qasim bûlo henekê xwe dikir got hûn bûne weka kinêksê tuwaletê û nîzama Sûriyê we bavêjê. Rabû li wa vegerand yanî wî û wî kesê Dîtir ew ewê bê edeb bû lo navî ji bîra kiriye. Ewê Nesra bû û vê taliyê bû dîsa vegeriya nizamî. Gote wa nake got Ustad Heysem Heysem el Malih. Ne Heysem el Malih bû. Ne Heysem el Malih bû ne. Na na ewê ewê miftiyê Daeş bû miftiyê Nesra bû. Elmuhim elmuhim Zengena gote wa çê got tişta got Rojava de bûyî Yanî kesî yeqîn nedikir tişta ku bû. Got ewel çî got qediya Kurdê Sûrî hatiye dewlandin. Berê Kurd Sûrî de bê bê qediye bûn. Bê qediye bûn. Erê metalib lê Kurda hebûn bes ne weke qediya. Heta niha jî nîzam û muarada îtîraf nekirine ino Kurd xwedî doz in û xwedî qediye ne. Got ev tenê besa ino îro qediya wan nakê bi we li ser her tawlê Rehmûn, Umer Rehmûn. Got got doza wan nakê bi we li ser her tawlê di mehafilê di welî de. Yanî qediya wan hate dewlandin. Bûne xwedî doz û xwedî qediya. Ev qa dinya ketiye wê baweriyê de. Dev jê ber di ser asta yanî nerîna mujtema'a duwelî ji Kurdê Sûrî re û heke do xwedî doz in were ne xwedî doz in. Keko yanî dever hate parastin ji xirakirinê yanî îro meyzêna li seranserê Sûrî devera ku muarada û nîzam tê de xirakiriye. Yanî xirakiriye bunya tehtî nîna, avayî nînin. Kevir li ser kevir nemaye. Avayî nînin, xedemat nînin, her tişt xirabûye. Yanî em bêjin were nebêjin. Nisbiyen devera karîbû bêhtir xwe biparêzê û hîfazê li ser xwe bike û muesesatê dewletê û muesesatê xedemî bike, devera Rojava bû. Heka îstîlam û teslîm bê û heka bi şerê DAIŞ re bê yanî bi hemû renga karîbûn vê devera hinekê biparêzin. Tişta herî muhim, tişta herî muhim di deverê de, tişta herî muhim bi nisbê ji me re, ino ev miletê hinekê yanî heta asteke bilind û ji hemû devera bêhtir hate parastin. Bêhtir hate parastin. Ji ber çi ji vê beryara ew beryar gelekî zehmet bû ha xetasiye. Ew beryardan yanî gelek alemê li wan meyzan ino ev pîsîtî ye yanî ev tenazula tu çilo destê xwe dixê destê qatilekî da yan tu çilo danûstandinê dikê yan tu çilo tu dijî wî naderkevê tu şerê wî nakê nakê. Ev ev beryar gelekî zehmet bû mahsûb bû li ser PYD'ê. Lê li gorî encama Yanî li serê gelekî sivik bû û meyzên encamê ku em nebûne destek ji muaredê re û me şerê nîzamê nekir, meyzê encamê wê çi ne? Muaredê deverê xwe hemû xira kirin û kevir ser kevir neşt û tarî ne destê wan de ne jî, lê me me ne şer jî pê re kir bi nîzamê re û me dever jî xiste bin destê xwe de û me miletê xwe jî parast. Ser asta xedemî, asta xedemî îro îro li gorî munezematê dwelî Ne ne li gorî Xorşîd yê bi ser bûq ji PYD'ê re yan serkirdekî PYD'ê ku derkevê bijî. Li gorî rêxistinên navdewletî dibêjin deverê herî bi karê xedemî tê de serkeftiye deverê di bin de bin kontrola Quwat Sûriyê Demokratî. İdara zatî de. Yani yani ew ew wilo dibêjin ne ez dibêjim. Li ser Yani li ser hemû asta, asta xedemî, asta parastinê, asta mesailê siyasî, yani hemû aliya de ez dibêjim yani nisbiyen serkeftî bû. Nisbiyen serkeftî bû. Ez nabêjim te wala bil mutlaq serkeftine û li gorî Baş e, baş e, yanî vêce çiqarwara van e, ev ê ku bi şevûro radibin û zimanê xwe dirêj dikin yan çarpênc însanê hev dibigirin, hin li devê deriyê sefaretkê bisekinin û wê bê bi û Me ji ber PYD baz daye û rabin ji PYD halul mekê û PYD halul mekê. Di van kesa çavê xwe de çi bînê? Di wan kesa çavê xwe de însanî xwefiroş dibînê, tu însanî xaîn dibînê, tu însanî bêrûmet dibînê. Tu wek mamoste Xorşîd yani nerîna te ser wan çi ya? Di çavê min de ez dibêjim min li dijî însanên li dijî şoreşa xwe derkevê û û li hêncetkê bê ku tim û daîm ji ji mîrokê bikê fîlik ew însan însankî xwefiroş e. Tu çi bêjî? Keko niha ez xwe ev bersiva vê pirsa te yanî divê mirov kurt kurmancî bide yanî wê kurmanciya zelal û sivik ji bo xelk ji mirov fêm bike. Tevgera siyasî ya kurdî wextê ku hate avakirin li ser bingeheke şaş hate avakirin. Yanî mutealî bûn. Xelkê meydan Tu piştegalî mamoste zê te pişte şekir bisekinînim. Yanî ez ne van zatot û matotên ser Facebooka dibêjim. Ez ê wek Siyamend Haco dibêjim, wek Jiyan Omer dibêjim, wek van kesê Ez ê werim wê bêjim. Ez ê werim wê bêjim. Ne behsa van. Belê. Guneh in yanî. Mixabin yanî têne te'bîekirin û nizanin çi dibêjin. Tevgera siyasî ya kurdî ala tûl kî di meydan, nuxbê di meydan, maldara di meydan, di axewata di meydan ev kes tevlî dikin. Yanî nisbe bêhtir ji miletê kurd di deverê de feqîr bû û ew feqîr hemû îhsa kirin, dan dûr xistin ji nola bi wacibê xwe yê netewî re bin yan tevlî vê tevgera siyasî bin ji bo bihesin ino ew jî hene û ew jî beşek ji vî miletê Kurd in wela ne musteqsîn e. Rabû piştî tevgera azadiyê hat PKK hat PKK her kes deriyê her kesî xist û got yanî hûn hûn karin hûn jî weke vê qealê min hûn karin bi arkê xwe rabin hûn karin xwe bibînin hûn li hebûna xwe bigerin yanî heq dawa nake ino ino bihesin ino Kurd in û ji heqê wa ye dawa mafê xwe bikin. Di vir de wextê ku niha ew lê dibêjin û ew ew cemahîrê musteb'ed ji wa partiya ê ne nuxbê û ne maldar û ne axa û ne museqef hemû cemahîrê PKK hemû ji van e yanî PYD jî bi tevî ji va kesan e. Ê dibînin ev kesê hinêkê ev ê ne museqef û ne maldar û ne axa bûne rêveber ji wan e kê wa. Ê zikê wa têşê ê çilo qehreman rêveberiya mala Emzakî tê. Te fêm kir mesela? Erê erê he. Belê belê. Zikê wa têşê in wala erê ya axî mesela newlo ye mesela kar yanî mero mero yekî dinirxênê bê serkeftiye wala ne serkeftiye li gorî kar û xidmeta ku dikê. Ev ê hinekê bêje maldar bê wele ne maldar bê ez dibînim serkeftî ye, ez dibînim xizmetê dikê. Ê ev ne wilo ne, ev na te qebûl nakin. Yanî tu çi bikê te qebûl nakin. Tu çi bikê te qebûl nakin. Ji ber ku te dibînin, te dibînin dûnî xwe yanî di bin xwe re te dibînin. Ji banî ve te dimeyîzînin. Yanî Zanê ku di Başûrê Kurdistanê de kesin hena vê nirxandinê dikin, vê teqwîmê dikin. Sedemek ji sedemê birakujiya ku di nav wan de çêbûyî ino xelkê Soran xwe dîtin ser xelkê Behdînan ve. Ino evê hinikê hov in û em muteelim in û em museqef in û em zanin e. Ê çilo evê rêveberiya me dikin? Yanî wa jî wilo lê dibêje heta ev şer nav wa de derket. Li cem me Rojava jî ev tevgera siyasî eva wilo çûn nuxbê neqandin û maldar neqandin û serok eşîr neqandin. Tu dibînin hat nav partiyê wa de ji her partiyê eşîreke û malbatek. Yanî dibêjin qîmeta Yanî yanî nerîna te de wan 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 li mafê xwe geran bêtir li nav û dengê xwe geran em çilo serok eşîr in em çilo ji malbatek mezin in Divê em wilo jî ser serê vî miletê jarî feqîrî reber hakim bimînin. Ê erê ew ew vêje dibînin yanî yanî qehreman çi ye gorê rêveberiya dikê. Wela dibînin yanî tişteke gelekî heqê wa de xirab e ino wela qehreman ne weke wa ye ew malbat in ew axa ne ew paşa ne. Ê çilo yanî çilo yê qehreman rêveberî vêje rabin teşwîşê dikin û teşwîhê dikin û reş dikin. Yexî xem nake rexnê bike bi şaşitiyê di rojava de hene niha te mijara te mijara te enwanê wê nake yanî wela îcabiyat û selbiyat. Welleh selbiyat bi hezaran e dikarê behsê bike bêyî got tu derewa kê û mubalexê bikê bêyî tu derewa kê û mubalexê bikê. Ez tiştekî ji te re dibêjim. Yanî tenê mana ino ino va guneha va guneha tabîe bikin û biceyşênin dijî vê rêveberiyê. Yanî ew mesela li Dirbêsiyê çêbûyî, ciya hogir û ya ku şehîd ketî û ciya şehîd e. Her meyzê li rastiyê bi geretê bibîne ino ne ciya şehîda ye. Û mesela meseleke civakî ye. Û meseleke eyb e, eyb e ku têne ziman îhana wê malbatê dikin. Ji ber çi ez ê ez ê bêjim? Ji ber ku meseleyê namûsê Qamişlo Qamişlo te hurmeta xwe negirê te bavêjim Qamişlo Qamişlo ti kesî nehatê seydeliya bavê te dizî nekiriye heta tu ji mamoste Xorşîd re deynê Tu bê wela derman diziye nizanim çilo kiriye. Ev cara didoe got tu xwe lampa zerdî. Vê neqlê cara sisêya tê werê avêtin. Û yekî di jî hebû got got li ser kujan şoreşê ştexilê ma ka Efrîn ka serê kaniyê dikarê bersiva wî jî Ya ya baş alîka berda pro evna evna gunehê divên bar alîka. Demhat û xebat bersiva vanê halo bidin birayê min ji we re rê vekiriye. Ê halo bersiva wan bidin. Na na bersiva va kesane da gunehên divê tu bar alîkar bê aslan got zilam bayê navê xwe nedan. Guneh gunin bawer bike ji qonderê pê ve ev fêm nakin. Ji qonderê pê ve fêm ne gunehin birayê min. Ev bela ne serê vî miletî. Yaxî tu tu bi qonderê biştexile ez ê ez ê weka xwe biştexlim. Kêfa xwe. Elmuhim carê ku ez derbasî weşanê te bûm bila mewdû ceddî bê. Ez wê roja hinekê bi rastî yanî yanî cihê mixabiriyê bû ino wela ev navî çi ye Ebdirizaq yanî Ebdirizaq min dît weke gundîkî lo ino çê nabê ji xwe ser re bibînim heta ez tevlî weşana wa bûm. Çê nabê yanî min dît nexweşka ino ez bêjim ji nav derketim. Ez derketim mixabin te dît ew wê hinekê min re xiste tê de û gir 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 yanî ez ştexilî bayê deng xirab bûba. Û ez ne diştexilîm jî min digot deka wî bisekinêne taliya ma talî gola tu şûştî û ji va ştexalîkê ecwene û bêedebî. Îro, îro dîsa, îro dîsa ka mer derkeve û ka mer derkeve ez war derketim. Yanî ez ne îhana kesî dikim. Ez li gorî dîtina xwe ez mesela şîrove dikim. Li gorî dîtina xwe ez mesela şîrove dikim. Wallahi ya va Mesûd Seydo ye yanî cîranekî min derket lo cîranekî min derket Yani ji bo yê biçûk çê tiştek di destî de nema ê got ne ji ne ji Enteriyê jî dibêje ji Enteriyê me. Ne ji Enteriyê jî dibêje ji Enteriyê me. Yani hema wilo ji xwe tişta dixin û wilo çîroka û çîvanoka yani derew bê wala ne derew bê cem wana nemaya yani heya nemaya. Heya nemaya insanê ku bê heya bê yani bê weke meymun. Yani meymun İnsan Te fêm kir? Birayê min insanê bê heya bê birayê min insanê bê heya bê divê jî bersiva wan bidê. Qurbana çavê te te navir xwe kiriye Qamişlo. Wek navê Qamişlo va camêrkî Kurd insankî xwendevan e, insankî siyasetmedar e. Hatiye tişt nabêje te çima were îhanayî bikî? Hek tu ne qabil bê tu karibê bersiva wî bidî. Carekê Ne hewce tu carekê tişt li ser qehrema binivîsî. carekê qehrema ji bo ji bo vî Qamişlo Qamişlo zê bersiva wî wilo kurtayî bim. Carekê Seîd Gabarî jî hineka wilo rehma Xwedê lê bê hineka henekê xwe pê kir digot Inola Xurşîd derman diziya. Ê ew nizanin Inola Xurşîd yanî çi tişta ku bike divê dîkomênt û isbatat hebin. Rabû yanî ew derman derman ji min re hatibû bi rastî derman yê kiliyê hatibû min rabû da xortna ewa xorta îsîlan kir heqê wî dermanî çiqas bû vî wextî de 800 dolar bû isbatat bi resailê camêrê goştê û 1000 dolar deyn kiriye û heta şiyan de Qamişlo heta şiyan de Bêrûdê û Qamişlo 800 dolar giha 800 û tiştek giha yanî 800 dolar 2013 de lo 2013 de dikira heqê 7 dolar Ew 800 dolar dolar hingê wextekî yanî dua roja de hate 360 heftê wereqî dua roja de ji 170 hate 360 heftê wereqî. Heqê wa dermana min got wa Seîd Gabarî min got yanî min ew derman firotin min perê wa ber 800 dolar bû ka bihesibêne 370 de yanî heqê heft dolar mabû lo û xortê got sîyan kirî heft bûn her yekê dolar ma gihawa. Ma nixra bû eybe hûn firotin. Ku ava li gorî vê rîsalê rîsala Alan Qadir wa dibêje min 1000 dolar şiyandiye şiyandiye Beyrûdê ji Beyrûdê hate Qamişlo ma 800 û tiştek yanî eybe hûn hûn xwe dihevkên ji bo va tişta. Ew gotinê wan gotinê wan vala ne mamosta Xorşîd e jî teebî min rihê min çavê te maç dikim gelek spas ku te wextê xwe ji ber dît mamosta Xorşîd Mustafa ez hêvî kim hûn li camê re bihesin guhê xwe bidin camêrê û Na na gelek yani tişt hene. na tenê min got ez ê wilo piçekî tiştekî hîr bidime xuyakirin ino ino alem henekê xwe pê nekê guneh e ji ber ku ji xwe dîsa yanî dubara ez hazir im çi wextê ku ku hûn bixwazin derkevin ez ê derkevim bes ku mewzû ceddî bê û û ev ev ê bêrêz yanî bi rastî bêrêziya her kesî dikin bêrêziyê di heqê her kesî de dikin û dihêlin merov ber xwe bikeve dihêlin merov kurdîtiya yekî li ber çavê yekî rastê Ez bo wilo dibêjim yanî ne wana yanî ka evî got wa ehlê Enteriyê û Qamişlo û seranserê deverê min nas dikin yanî ji Dêrikê heta Qamişlo min nas dikin çi di riya malbata min de bê çi di riya şixulê min de bê çi di riya futbolê de bê çi di riya yanî min nas dikin yanî rojekê rojekê min neheqî heqê kesekî de nekiriya ne ser ne di warê siyasî de û ne di warê civakî de jî Yani ev çi ye çima ez heyo ez akoçî me yani çi ye yani ez PYD me yani çi ye yani ma eybe wala guneha ji ber ku ez PYD me tê wilo mikê ê xwelî serê te bê ma nexirab lek Xwebar az meke çavê te man ji kima mamosta Xurşîd gelek spas ji bona nerînê te û ji bona wextê goteda me çavê te maç dikim silav û rêz ji bona te ji birayê min gelek spas çavê te maç dikim. Ser serê oxir be birakim. Belê xwişk û birayên hêja em gihan dawiya cê xwe bi rastî şoreşa Rojava şoreşa rûmetê ye, şoreşa şerefê ye, şoreşa kerametê ye, şoreşa parastina Kurd û Kurdistan e. Wek mesela gelek birader me re derketin, sazî û navendî hatine avakirin, nexweşxane hatine avakirin, Mamel û şirket hatine avakirin, rêvebiriyê serbixwe hatine avakirin, ekonomiya serbixwe hatiye avakirin, encûmenê serbixwe hatine avakirin, şaredarî hatine avakirin, bi dehezara leşker û şervan hatine çêkirin di nava Rojava de ku miletê Kurd biparêzin, bi dehezara mewzif yan jî ê got karê xedemî de kar dikin exlebiya wan bêtiriya wan miletê Kurd in nav û dengê miletê Kurd li dinyayê bela bû li ser pişta şoreşa Rojava dinya û alem serê xwe bi şoreşa Rojava însanê ji însaniyetê fêm dike pê bilind kir Çavê we tevde maç dikim. Silav û rêzê min ji bona we tevde. Em hêvî kin carê ku me nîqaş kir ber nîqaşa me cidî bê. Dever na de heye em henek nabikin. Şev di du saeta me layê fik vekir. Me ji xwe re henek kirin. Me ji xwe re heta gotinî ew ê jî eyb jî me gotin lê carna divê civatê me wan tişta jî derbas bin. Em nikarin timû dayim siyasetê yan tiştê ji xwe mestir Ji xwe min e siyasî ne, lê em jî li gora nerîna xwe, li gora taqeta xwe em jî nerîna xwe dibêjin birayê min. Gotina mamoste li ser yekî wek qehreman Êzîdî nayê tebqandin birayê min. Qehreman Êzîdî ne însankî mamoste ye û ez nabim mamoste jî ji xwe nabînim mamosta. Ez xwe dibînim însankî dilşewatê şoreşa xwe, ez însankî li dûv şoreşa xwe me, li pişta şoreşa xwe me û çavê her însanekî baş maç dikim. Însanê ku başî jê newê Ji bona şoreşayî ber xerabiyê jî negînî, ber zimanê xwe jî dirêj nekê. Ez dibêjim bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Şoreşa Rojava û Şoreşa Rojava hebûna miletê Kurd e û divê em tev de li vê çirûskê bibin xwedî, em çirûskê bêtir geş bikin û em bihêlin ronaya vê çirûskê bidê her Kurdekî welatparêz, her Kurdkî ku serbixwe û azadiya xwe dixwazê, ez dibêjim Şoreşa Rojavayê bi ser kevê, Kurdistanê bi ser kevê, miletê Kurdê bi ser kevê, çavê we tevde maç dikim û şeva we tevde mînê xweş.